Eşrefiyê û Şêx Meqsûd çêbûn, gotin Dilbixwîn were vê programê em bi hev re pêşkêş bikin. Kêfa me hat bi rastî. Kêfa me hat ku ez bikaribim li Almanya li stûdyoya me romala Şêx Meqsûd û Eşrefiyê bikim. Çiqas min hez dikir dixwest ku ez di van her sê çar rojên dawî de ku şerekî gelekî mezin li dijî Kurdan li Şêx Meqsûd û Eşrefî çêbû li Hewlêrê bima, li stûdyo bima. Dilê min pir dixwest. Lê li vir bûm, baş bû ku ez dawet kirim, hatim bi vê derê wê programê bi Hêmin Abdullah re pêşkêş bikim. Li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê şervana şerekî mezin kirin bi rastî. Qehremanî kirin. Yanî şerê dewletê kirin, şerê murtezeqayan kirin, şerê grûpên çekdar yên cuda cuda kirin, şerê tang û topan kirin. Teslîm nebûn. Heta vê deqeya ku em vê programê ji we re pêşkêş dikin, ew şer berdewam dike. Hêmin, spas ku te ez dawet kirim û rastî min te dawet nekiriye tu bi xwe xwediye malê lê mijar gelekî giring bû û em nedikarîn vê hefteyê jî wekî hefteyên berê yanî çîrokên serkeftinên Kurda li diaspora nîşan bidin di demekê de ku tiştekî wisa çêbûye li wekî te jî got êrişeke mezin li ser gelê me li Helebê û diasporaya û Rojava jî bi taybetî di em bêjin deh salên borî de Li derve diasporake gelekî karîger e. Tu dibînî niha nav stodyo pir bûye li mêvanên ku hemî bi karîgerî kar dikin li ser li ser bûyerên ku niha çêbûne û bi taybetî jî kak Akif li cem me ye, Akif Hesen. Yanî ew newrozên mezin ku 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 çêdibin li derve û her car tu pêşkêş dikî. Îsal jî em ê her çêkin. Îsal jî wê çêbibe. Kak Akif çêdike vêca me înaye vê carê em hinek cara bi henek dibêjin serokê diasporaya kurd e. Em bi rastî dixwazin bizanin ka diasporaya me, diasporaya kurdî çi dike ji bo Helebê, ji bo gelê me çunkî ev e mînakeke, destpêkeke, dibe li cihê din jî dîsa dubare bibe. Ya giring ew e min niha berî çend deqa dît şandeke Yekîtiya Ewropa li li Dîmeşqê bûye bi Ehmed Şer'e re rûniştine serokê hikûmeta niha li Dîmeşqê û soz dane nêzî milyarek euro hevkariya dewleta niha ya ya Sûriyê bikin, Ursula von der Leyen ya ya Almanî ne, serokê em dizanîn yê Civata Ewropa ye, hevkarî bikin di du salên bê de. Berê Ewropa bi merc hevkariya dewletan dikirin ku mafa mirova biparêzin, nizam çi bikin, çi bikin, çi bikin. Lê ev tişt li Helebê çêdibe, lê sozê wisa jî di eynî dem de tên dayîn. Em dixwazin bizanin karîgeriya diasporaya me li vir. Li ser mijarê yanî ew ew tiştê ku li vê derê çêbûye çawa ye û bi rastî ez dixwazim em yekser bi kak Akif dest pê bikin. Dizanim wekî dibêjin amadekarî hebûn û hene hê jî ku li vir deng baştir bê bê bihîstin. Lê tiştek ku bo min bi rastî balkêş e kak Akif, çima dema ku tiştekî wisa çêdibe, li diaspora jî li Kurdistanê jî weke surprîz her car çêdibe. Di demekê de ku me dizanî dibe ku tiştê wisa çêbibin, ne? Ez bawer dikim li vî warî de Kurd şiyar in, Kurdê diasporayê şiyar in. Deqa xwe de kom dibine weke duh me li Boximê dîtiye hemû. Lê tenzîmekê dî hîn ji me re yanî lazim e, tevgerek yanî gerek em tevgerkirî bine. Çimkî rewşa welatê me hîn ne rewşeke ku em bêjine serrast nebûye. Gava serrast nebû me mumkin e her roj tiştek li derekî rû bide. Gava li derekî rû bide te dît karê mirov dike tim û daîm karê weke Newrozan, weke ku referandomê, weke meselen Sykes Picot wana bi mehan ser tê karkirin. Heta tê tevgerkirin. Lê berê karê wiha gerek tendirê di roja de sê roja de meselen em Serrast bikin. Duh êvarî em mehnekê axi, em axivîn, me gote ka em divê tiştekî mezin bikine. Ji bo vê yekê jî rojê bi me re, me got heftiyekî dî em dirêj bikine, heftiyekî dîtir eger em dirêj bikine dem tune ye. Kêr li ser stokra Şêx Meqsûd û Eşrefî yo ser gelê me yê li navê çiya li Helebê tevê ye. Em çi bikin çi nekin me got roja yekşembê em bikin. Roja yekşembê me serî duh Li polîsa da polîsan vê sibê heta saet 11 îzin dane me. Heta îro saet 11 îzin dane me, me serî li mesrehê xwe dan û li tiştê dî dan me me hemû hazir kirin. Lê belê îro vê sibê gotin got şer hate sekinandin me got madem eger şer hate sekinandin wisa hate fêhmkirin şer hatiye sekinandin wê demê em gerek çend rojekê navberê bidinê de. Em çalakiyeke gelek mezin yanî bi hêz li dar bixine, quweta xwe ya diasporayê bidin nîşandan. Em quwetek in û em dikarine vê quwetê jî her demê bidine nîşandan lê em divê hindekî tevgerkirî Rast. bin. Berî ku em behsî vê karîgeriyê bikin, karîgeriya diaspora û ew amadekariyên gireke bêne kirin di wan rojan de, ez bêjim baştir em hinekî li ser rewşa niha ya Helebê bisekinin. Belê. Berî ku em vê programê dest pê bikin, min û Hêmin me sohbet dikir, got dil bixwîn. Nifûsa Şêx Meqsûd û Eşrefî çiqas e ku ewqas niha bûye rojeva hemû dinyayê. Piraniya Dibêjin du tax in, çend malek in. Behsa du taxan tê kirin. Dema lê piraniya xelkê mêl ku hûn li vê derê ne belkî hûn li Şêx Meqsûd jiyabûne ez jî çend salan li wê derê mame. Statestîk herî dawî me derxist nêzîkî nîv milyonek kes li Şêx Meqsûd heye. Nîv milyon Kurd. Yanî 500 na 500,000 kes li Şêx Meqsûd û Eşrefî û Benîzê dimînin, 90% Kurd in. Emîne xan. Erê li gorî min jî me li du rojan. Microphone li pişkere ma xwe re erê. Li gorî. Û pişkere ma xwe re navê xwe bêjî baş dibe. Li gorî di rojên dawîn de tê gotin derdorî 600,000 xelk di wê derê de dicive. Piraniya wan Kurdê Efrînê ne. Mixabin ev cara çaremîn e xelkê Efrînê koçber dibe. Di koçbera yekê de ji Helebê ez jî tevlê bûm. Me mal û milkê xwe li şûna xwe hiştin lê me bawer dikir ku rejîmê here û çend roj em ê vegerin ser mal û milkê xwe. Lê di cara duyemîn de piştî ku dewleta Tirkiyê ketin Efrînê, careke din Efrînî ji mala xwe koçber bûn berê xwe dan Helebê. Lê wexta ku di Cebel Ehlam re hildikişîn dilê wan diqetî. Ji ber ku carek din ji mal û milkê xwe bi dûr ketin. Cara siyemîn ji sala çûyî ji herêma Şehbayê jî hatin biderxistin û îro jî dixwazin wan ji hundir Helebê biderxînin. Piraniya xelkê Efrînê û xelkê Kurd li wê derê malên xwe li Efrînê tune ne. Milk û malê wan li Helebê ye. Piraniya wan dibêjin ka em ê bimirin û biryar jî dan, miletê sivîl biryar da. Got em dernakevin. Em ê kuva herin? Bila em bimirin. Ev jî komkujî li dijî xelkê Kurd e. Yanê dibêj ew zanin qesedê li wê derê tune ye. Ew zanin xelkê Kurdî sivîl berevaniya mal û milkê xwe dike. Mal jî ji cê ne. Em wez dibêjin. Ji ber wê jî heya niha berxwedaniyeke herî mezin di taxa Şêx Meqsûd de tê kirin. Lê bi tundî yanî êrîşî ser sivîla dikin, li ser xelkê dikin. Bi sedan cenazeyên sivîla li erdê ne îro. Heyva Sûriya Kurdî hawil da têkefe taxê lê lê pir zehmet e. Xelkê ku ji wê derê dertên wê re dibên derê. Na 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 şer nesekiniye. Ew çete ketin herêma Eşrefiyê doh. Ketine duwara yekem. Û ya duyem jî. Derbas ya duyem jî. Erê giştin a duyem jî komkujî derheqê malbeta kirin, malbat bi temamî hatin kuştin. Yanê kesên di hundir nexaşxaneyê de kesê sivîl û doktor hatin kuştin. Kesê ku derdikevin bi wan re dibên derkevin em ê we derxînin. Xelk li ser riya Efrînê bi sedan xort hatin girtin. Jin û xort ji hevde hatin veqatandin û hatin girtin. Wê kuva herin. Ji ber wê jî biryar dan ku em ê li vê derê bimînin. Piraniya xelkê derketin lê hîn jî xelk li wê derê ye. Ragihandin pir zehmet e. Cudahî navbera şerê Efrînê û şerê vê carê heye. Di şerê Efrînê de ragihandina dinyayê kesî guh li me nedikir. Min bi xwe ji wan re vîdeo dişandin guhdarî li me nedikirin. Vê carê ew li me digerin lê mixabin yanê duh bi dehan kanal ejnebî dixwastin bi taxê Şêx Meqsûd re biaxivin lê ew di hundir dibin dibin mala de ne dibin qebû de ne. Got Emîne em naka hene deh deqe din ez nizanim em hene lê em tune ne. Rast e. Vêca Newroz xanim jî li vir e. Ez bêjim te jî berî bernameyê te peywendî kiriye digel malbatê xwe li wê derê li Helebê ne. Tu dikarî bêjî ew çi dibêjin, rewşa wan niha çawa ye? Rewşa yekê de ez Newroz im, ji Efrîna Rengîn im, ji Nahiya Bilbilê me. Rewşa we pir xerab e, kê çi bêjim, kerebe tune, of tune. Tiştekî tune ye pê bixwin vexin xincî tirsê û êşekê û birînê tune ye li cem gindiyo. Yonî min bi yekî rodey kir hew jî em gindi rind nas dikin bofkê çor tene qiçik ine qiçikê gindi hûrin e nizanê qiçikê xwe birevînê li xwe birevê li birok aciz e li mol birokê xwe birevînê nizanin êkî çû bikin yonî. Ew dikarin derkevin li wê derê? Yanî rêk wekî dibêjin korîdor vekiriye? Hey vekiriye bes mueqet e, di saet tenê ne. Ê xwe xalis kir xalis kir, ê xwe xalis nekir weno dimînê û xorin tine ye, mutetelebet li meîşê ke înson yanî buxê vaxê tine ye. Yanî şebê me ê me miletê Efrîn çi dixwazê? Tiştekî naxwazê, însonetiyê dixwazê, hezkirinê dixwazê, selam dixwazê. Yanî qîpî xwe ji giya re vekirî. Di cebhe de berî giye bi qiçko, bi jino, bi pero, bi gi tiştî berî giye. Dixwaze gi cebhê xwe xelas kir fitilî qîpî misteşfê jê re negirtî bê, vekirî bê. Kes gindi derman kê, kes gindi mualece kê. Hev ji bes tê xwestin. Misteşfek hebû lê dan. Osman ne misteşfa nexweşxaneya Osman. Bime mane kek Dilbixwîn. Însonî miletê Efrîn ne li birînê diheyrê. Ê birînê gindi dermonkê diheyrê. Bi mane ino wextê darê cebhe berî giyo bi pero, bi qiçko, bi derovo wextê diftilê wek wî însonî birîndor bibîne qîpê misteşfe lê girtiyê û kes nikonê gindi birîndor kê, kes nikonê gindi îhtîwo kê, kes tine e hevolê çetnî gindi tê. Ne ino ebe bê poşînkê ji xêrî gindiro. Zanî kak Dilbixîn niha ewa ku dibêjin ya nexweşxanê îro min birayê ew diktorê hatiye şehîdkirin min didît û dibîst li Rûdawê diaxift gelek yanî adî diaxift digot wisa bûye wisa bûye bo min gelek ecêb bû bira û xarze ne biraze an jî xarze nizam biraze Ew qas êş dîtine ku bi wan behskirina êşan gelekî normal bûye. Tiştekî gelekî mezin e li nexweşxanê. Alîkarî ta alîkarî derbasî Şêx Meqsûd û Eşrefiyê nabe ji tu deran. No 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 nikonê werê no tê yanî gi der muhasara gi der hotî girtin û ê ê meselen dîkoncî der gî hotî yonî qîpît xwe derd xwe gî girtin însonî heyê ravî yonî li mirinê orto dibe bes e yonî birîn bes e. Em tiştî din orta Vêca kak Ronî li vir e. Ronî Cavo bavê wî niha li wê derê ye. Ez bêjim giring e ew jî bêjit ka li pişt serê te ye. Mîkrofon heye. Mîkrofon heye. Erê. Erê. Merheba ji we re. Navê min Ronî Cafo ye. Ez belê wek hemû gotine ev tiştê bi rastî wilo ye. Yanî niha bavê min jî yek ji wê xelkê ê Efrînê ê di Helebê de ez bi xwe di Helebê de di Eşrefiyê Şemesûd ez bûm ez mezin bûm. Ji destpêkê ve bû çend salî me ne her carê di bajarekî de herb çêdibe ehlê me miletê me Efrîn yanî tim molê xwe derkî çêdikin mustabela xwe çêdikin herb çêdibe dîsa gîtişî dêrin diravin ji destpêkê de ji sifir de dest pê dikin yek ji wan e bavkê min e teban. Badî me ji Heleb em revîn em çûn gund salê 2018 dîsa herb çêbî çûn Şehbe ji Şehbe dîsa herb çêbî çûn Heleb bî çend sal in li Heleb in wadeyê xwe em nan dibin gî tiştî herb çêbî me bavkê xwe re deng kir me got derkefe ji Helebê li enî em tiştê dibînin wek meselen li Siwêda çêbî li Elewîya çêkirin yanî tiştek fezî e qiçko nas nakin jina nas nakin mêra nas nakin Kesî tiştî nas nakin Îsa bi Colanî. Fe yek ji wan bifkê min yanî ew jî nexweş e. Tim digot ina ê ber min kefin. Ê bêjin ina na mesen kalik nexweşê der tiştî nakin jê re bes ew vê tiştê fêm nakin. Fe me lê îcbar kir heta derket bes lilesef yanî wextê derketibû me tiştî ser wî nizanî. Yanî înternet ser wan qet bûbû. Û zêdetirî dew du saeto ser wî kî tişt qot bî înternet şebeke tişt tune bûm. Heta di hûnî êvarî ji me re lêxist saet teqrîben heşt bûn got em negihane Efrînê. Riya wan ji Helebê heta Efrînê bil'adê nîv saet dirêj dike. Bes hingî zehmê çêbû teftîş çêbûbû li hewaciz çêkiribûn li neqeba Basûtê gundekî ji Efrînê. Hemû tiştî teftîş dikirin heta cihazê xorta keçika hemû însanê wir teftîş dikirin û tiştekî biçûk bidîna mesela ser kurdî ser kurdetiyê ser tiştekî wê însana xetif dikin dibirin kes nema zanê ew însana diçin ka. Çi lê tê? Erê. Niha nûçe heye li ser bavê te ku. Niha bavê min bi xêr bi selamet gihayê. Tiştekî din ê min li Şêx Meqsûd Eşrefî Êzdî hene ne? Kak Alî. Ewana. Rewşa wan çi ye bi rastî? Wê rojê min vîdeoyek dît hinek îxtiyar diaxivin û rewşa wan gelek xerab e. Meselen tu wek berpirsê rêkxistina Êzdîna Elî Îsa ji nêzik ve jî dişopînî. Niha rewşa herî dawiyê ya Êzidiyan li wan her du taxan çi ye? Dem baş dest pê kir. Bi rastî ez dixwazim tiştekî bînim ser ziman dest pê bikim. Weke cenabê serok gotiye komkujiyekî bingehê wê netewî ye. Îro ev tiştê Gul Eşrefî û Şemasû çêdibe şereke ji bo kurdan talan bikin, şereke ji bo ev di nav kurda de çiqas kêm netewêt olî hene weke êzdî, weke xirstiyan, weke elewî werin talankirin. Ji ber vê yekê îro em ji vir de dest pê dikin şerê ku dijî Eşrefî û Şemasû dibe Eger bi serî bibe, eger kanibin kontrol bikin îzdî werin talankirin ji ber ku ew jî beşeke ji diwarê netewî kurd in. Demê ev na êriş dikin û dêrûkê me bi wan re heye ne bes dêrûkê van bi dirzî û elewîya re heye her wiha weke kurd weke kurdê îzdî dêrûkê me bi wan re baş heye. Em dizanin ji kur hatine, em dizanin di kîjanê di grûpê terorîst de kar dikirin, di kîjan rengî de jî şerê me dikirin. Ez vê bînim ser ziman, bêtirî 5000 Kurdê me yê Êzîdî li Eşrefiyê û li Şemasûd jiyana xwe dikin. Ji sedî tenê 30 derketine koçber bûn, koçberî bi zorê. Em navê vê jî bînin weke di warê yasayî hatiye pêşkêşkirin. Ev koçberiyê zorê ye. Ev ne koçberî ye ku her kes ji malê xwe derdikefe ji bo jiyana xwe biparêze. Ev koçberî ji ariya temamen ev koçberî ji ariya hikûmet demkî hate pêşkêşkirin ji kesê di me yê sivîl yê ku li wir mane. Ji ber vê nîjî ez dixwazim bînim ser ziman ji tenê si kesên me dikanîn berê xwe bidin Efrîn lê 70% heya niha li Eşrefî û Şêx Mesûd mane di mal de xwe veşartine. Îro beşekî yan aliyekî ji Eşrefiyê hate kontrolkirin ji bin aliyê van hêzên radîkalî. Piraniya kesên me heya niha di mal de mane. Kes ji wan derneketiye. Em naxwazin ev tiştî ku hatiye serê me carekî dî dubare bibe Bira bimînin yan derkevin Elî? Ez nikarim bi rastî girêdayê wan bi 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 Kesên me ku li wir mane di warê parastinê de kar dikin esayîş. Demê ku esayîş dikanibe heya demê ana em tê de parast biparêze kesê me li wir, di wî demê de gereke biryara wan were girêdan bi biryara esayîşa. Tiştekî gelek girîng ez bînim ser ziman esayîş tethiyekî gelkî mezin kirin ji ber ku naxwastin ku derkefin û kesê xwe yê sivîl pişt xwe bêlin. Ev jî mirov gerek vejna xwe pêşê wan bitewîne. Tiştek kak Elî ku bo min balkêş bû, Me îro dixwend, yeke Fransî nivîsandibû. Digot Êzidiyê ti Helebê ditirsin Şingaleke nû dubare bibe. Bi rastî jî ew hest heye li cem Êzidiyên li Helebê ne? Mamosta tiştekî din bînim ser ziman, 2006 teqrîben tevcîra Sîba Şêx Xidirê çêbû li Başûr. Di wî demê de Qaîdê tebennî kir wê tevcîrê, bi hezaraya Kurdê me Êzidî hatin kuştin di wir de. Di wê demê de Colanî bi xwe serokê hikûmeta demkî yê Sûriyê endamê Qaîdê bû. Ev yek dîrokekî dî 2014 di demê ku DAIŞ êriş kirê di wî demê de serokê Cebheti Nesra bû. Cebheti Nesra welae xwe ji diyar kiribû ji ji aliyê DAIŞ re. Ev bû du dîrokê tevî nebaş di hundir dîrokê me ser me derbas bûye. Cebheti Nesra bi seroketiya hikûma demkî Berpirsiyar bûn ji tiştî ku hatê ser serê me. Em bînin ser ziman berî vînin çend sal e dema got Efrîn kete bin destê dagirkeriya Tirkiye û hêzê radîkalî ew jî beşek bûn. Ev niha ev grûpê niha got êriş dikin de berê me nefsa ew nabûn got êriş dikirin Efrînê. Ji ber vê yekê me tirsiya me heqiyekî wê heye. Tiştekî din meselen te behsa hê min te ji Akif pirs kir. Ji bo çi kek Akif? Yanî ji bo çi min fêm nekir. Meselen ewqas danûstandin çûn û hatina Kurdan û Şamê heye. Rêkeftina dehî Adarê heye. Rêkeftina yekî Nîsanê heye ji bo Qamiş ji bo Şêx Meqsûd û Eşrefiyê. Baş e wê demê ev rêkeftinên ku yan jî danûstandinên ku li Şamê çêdibin Digihîn ku derê? Erê kekê dir bixwîn dîmenên ku niha em dibînin li Eşrefiyan li Helebê dîmenê em dibînin. Yani hinek dibêjin biborîne hinek wê rojê hinek dibêjin eceb e ew danûstandinên li Şamê bi ser neketin bû sebeb ku êriş were ser Şêx Meqsûd Eşrefî. Ez ê werime wê nuqteyê. Dîmenên ku em niha dibînin, ev dîmen berê dema rejîma borê de jî dihatin dîtin. Demekî tê wê manê ku rejîm nehatiye guhertin, yanî mantiqê rejîmê eynî yê berê ye. Hevdîtinên ku mantiq gava eqliyet, eqliyeteke ku bi kurdan re mirov bide û bistîne eqliyeta ewlekariyê tenê be. Yanî ez kurda weke meselekî emnî dibînime. Û gava em herine Şamê bi hev re rûnine. Ez ji te re bêjim me ti caran şanda kurdî ya çûyî Şamê ne sûcê wê bûye ku lihevhatin çênebûye. Tim û daîm sûcê yanî gunehê yê li hember şanda kurdî ne. Çimû şanda kurdî yek piçûk dibînin, di du tenê meselên ewlekariyê dixwazin baxivine. Wextê tu meselê ewlekariyê baxivî tu dixwazî ku hema tenê çekan deynine, qeset tune bibe. Û evana jî demekê wisa de cografyekê wisa de em dijîn cografyeke wehşî ye yanî. Kesek nikare wisa zû zû dev çeka berde. Tu dev çeka berda bizanibe te dev ji rûmeta xwe berda, te dev şerema xwe, şerefa xwe berda, te dev ji namûsa xwe berda, te dev ji hêjayê xwe geleka berda. Çima li Swêda hate dîtin yanî Fez'et el Eşayir ji nişkan ve tefekirî weke hovan êrîşê Swêda kirin. Eynê tiştê bi serê Kurda were. Ji bo wê yekê ji berî tu mesela ewlekariyê bi min re biaxivî. Û tu ji min re bêjî xwe bêçek bike, yanî rût û tazî bike, cografya xwe rût û tazî bike, gelê xwe rût û tazî bike li hember vê hovîtiya ku li meydanê ye. Ya baş ew e ku em li ser meselên cidî biaxiviyan ku em gelê Kurd ne meseleke ewlekariyê ne, em gelek in û dozekê ya me heye ne çareserkirî ye. Ez dixwazim piştî navbirê li ser van meselan zêdetir em bisekinin lê Rewşa aktuel ewa ku niha heye. Kak Mihemed Îbo li vir e, gelekî çalak e di siyaseta Almanî de, ciwaneke bi rastî karîger e di li vir. Vîdeoyekî te ku te bi Almanî çêkiribû gelek deng veda. Yanî ez dixwazim bizanim çi we li te kir, kîjan dîmen, kîjan tişt ku te dît li Helebê ku te got gerek ez ez dengê xwe bigihênim, gerek ez va tişta bêjim. Ez bi xwe lawî Şêx Meqsûd im, lawî Eşrefiyê me, li wir mezin bîme, wir fêrî zimanî xwe kurdî bîme bi dizî. Diya min jî û malbata min jî. Dixeya tiştî wisa dibînim ez naxwazim Efrîn werê wergerandin tiştî li serê miletê Efrîn bûye. Û dixê min dît milet wisa derdikeve dîmenê Efrîn hat bîrê min. Ew jî Efrînî ne û cara çaremîn tên koçberkirin, ew ji tiştekî gelekî giran e. Nema, nema çareserî nema. Tiştek tenê heye ku em şerê xwe berdewam bikin û em zimanê xwe û kultura xwe nedin dest wan. Em Efrînê dibînin zimanê zimanek din tê tê xwendin, milkê milk û mewalê me diçin û Kurd vê maf in, vê deng in û we tiştî jî ez naxwazim bibê. Gava dengê me hebe. Bi zimanî welatî ez tê de kor ez ez dijîm û bi bi ez bi polîtîkê wan fehm bikim fe ev wacib e ji min re ku ez dengê xwe rakim. Ji ber ku bes bi kurdî ez biaxivim yan jî bi erebî biaxivim ti ti fêdê li min nake, ti fêdê li miletê min nake û derê. Ji ber ku îro dibê dewleta mezin destê xwe têxin rewşê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê û çareseriyekê bibînin. Bi zimanê wan baxivin kak Dilbixwîn kak Mihemed. Tiştê ku ez dibînim hê jî em zêdetir nîşa didin ku Kurd yanî pirsgirêka Kurdî heye li wê Helebê li wê derê lê Krîstiyan jî di bin hereşan de ne, Kurdên Êzîdî jî di bin hereşe de ne û min dît Krîstiyana belav kiribû dibêjin Deverek heye Wezareta Bergiriya ya Sûriyê belav kiriye ya Supaya Erebî ya Sûrî. Ev ya Krîstiyanan e, malên Krîstiyanan weqfa ya ya kenîsê ye. Kurdên ku li vir in bi baweriya te karîne ku vê tiştê bi rastî nîşanî yanî derve bidin. Em karin. Bêjin ku ev ne tenê mesela Kurdên misilman in ku em bêjin supayeke din ya misilman ya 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 Erebî ya Îslamî hatiye dixwaze wan. Em kor in û baweriyê min bi miletê min gelkî mezin e. Û gava ez jî gava ez gavekê di vê warî de davêm deh kun gavê xwe di vê warî de bavên. Îro têkiliyê me yanî bi Munazama Hawar Help û hevala me Duzin Tekel û ez em bi hev re kar dikin û karê me gelkî yanî em xew nakin jî êvara. Dû em xew nekirî baş. Têkiliya me bi medyaya Almanî re heye, têkiliya me bi Wezareta Derve heye, bi hikûmeta Almanî re heye. Heta duho ev nûçe derketin ser Tagesspiegel ya Berlînê destpêkê de û pê re çû çû Tagesschau û temam kir heta ê dawiyê Stern û Taz bi meselê deng kirin û me dît her bi meselê hat dengkirin û her milet bi êşê miletî Şêx Meqsûd Eşrefî 20 her me dît guhertinek di zimanê vê medyayê de heye ku piştgiriyê Kurda bêtir tê kirin. Gava îro rojnamevanek ya Bild ya bi xwe yan jî ya bi Almanî ne gelkî yanî kêfa hemû jê re nayê, kêfa min jê re nayê. Îro hat û bi nav kir ku ev. Übergangsregierung yanî hikûmeta întîqalî aşkere we got şerê milet dike. Şerê Kurda dike. Rast. Ev yanî bi gotin Vêca ez dixwazim paşê kak Dilbixwîn em li ser pirsgirek pirs pirseke gelek giring bisekinin ew jî dokumentkirina tawanan e ku gelek giring e bo Ewropa bi rastî bo yanî ne tenê bo Ewropa bo Amerîka û her cihekî jî çawa tên dokumentkirin û çawa diasporaya me dixwaze dengê xwe bigeyîne yanî bigeyîne wan dewleta de karîgerî hebe bo bo mesela Helebê û paşî tiştê din jî tên. Em dizanîn di mehên bê de tiştê din jî çêdibin. Lê ez bêjim Zinar û Mey mêvanên din li cem wan in ne? Vêca tu biçiye cem wan ez bêjim baş e. Em biçin cem hevalên me Zinar Şîn û Mey Dost hinek mîvanên wan hene. Ev kamêre kî ne? Okey. Hinek mîvanên wan hene, em binêrin ka mîvanên wan jî xelkê Kurdên ku Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ne, malbatên wan wê derê ne. Li wê derê maseyek hazir kirine. Mey Zinar hûn bi xêr hatin. Mîvanên we çi dibêjin li ser vên van bûyerên dawiyê? Agadarî çi ne? Dixwazin çi bêjin? Belê silav Dilbixwîn, silav hêmin li we û li temaşevanan. Li kêleka min û mey sê ciwanên aktîf yên çalak yên ji Rojavayê Kurdistanê hene. Li destê min ê çepê Rewend Silêman heye ku di erdûxaniyan de biznesê diketin li Elmanya. Li kêleka min û Rewendî di navbera min û Rewendî de Barîn Silêman heye ku xwendevaneka ekonomiya kompanyaya li Elmanya dixwînîtin. Li destê rastê yê Mey Raman heye, Raman Elî ku ew bi xwe karê civakî diketin, sosyologî yan jî civaknasî xwendiye. May, tu di nav xwepêşandanan de bûy, ciwanan çi dikir? Bi rastî ciwan li Almanyayê xuya dike ku bi taybet bi rêya sosyal medyayê gelekî van xwepêşandanan belav dikin. Xuya dike ku bi awayekî berçav, bi awayekî bihêz mobîlîze dikin xelkên bi taybet ên ciwan, kesên ciwan ên diasporayê û ji bo vê yekê em dixwazin niha ji Kak Raman jî bipirsin ka we çi kir van rojên dawî yên ku ev bûyerên bi êş li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê çêbûn we çi kir da ku hûn dengê xwe bigihînin diasporayê, bigihînin Almanyayê? Bi xwedê destpêk ez dixwazim bes tiştekî bi kurtahî daxuyan bikim ku ez bi xwe li Eşrefiyê ji dayik bûme û ez lawê wê taxê me û min beşek mezin ji zaroktiyê xwe jî li wir derbas kirî. Ji rojna yanî rojê destpêkê de ez li nûçeyê dinêrim û mêze dikim. Tiştê herî destpêkê ya min kir min di grûpê xwendekaran ya kurdan de li Bochum meselen ji şêwe ez li Bochum dixwînim ku min nivîsand çi li Eşrefiyê û Şêx Meqsûd diqewimê. Ber ku ji bonî gelek kurdan bi rastî Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ne pir nas bû û nedizanîn ku hejmarin yanî heta bi sedhezaran kurd li Eşrefiyê û Şêx Meqsûd dijîn û ewna ji wê derê ne ji Eşrefiyê û Şêx Meqsûd wekû çû kurd li Efrînê û Kerkûk û Urmiyê ne yanî li wir jî hene û malbatê wan in. Min hewl kir ku li kar derê ez kar dikim jî ez bêjim yanê ne bes bi rê sosyal medya yanê ku rêyên din hebin ez bi xelkê gînim ku çi li wê derê diqewime li ser sosyal medya social medya gava meselen min dît kesna tişt belav kirî û çavkanî rast in pêş wê meselen min ew jî li dest cem xwe belav kir û min hewl kir ku hijmarên herî pir ji xelkê Di rêyên yanê înternetê de ku tiştî bînin. Almanya ji bo wan balkêş e ku bizanibin çi li Helebê çêdibe. Ji bo Sûriyeyê bi tevahî balkêş bû ji ber ku hejmareke mezin ya koçberên xelkê Sûriyeyê di deh salên çûyî de hatine vê derê. Lê bi taybet li ser evê pirsê bala we dikêşa dixwastin bizanibin çi çêdibe? Belê helbet ev zor balkêş e ji ber ku Ev na du gerek in yanî du du der in ku lê Kurd dijîn yanî ew dixwazin bêtir zanibin çi li wê derê diqewime, çi li wê derê çêdibe. Ji ber ku piştî hilweşandina sîstema Esed sala borî, sala berî wê 2024 dîtin ku yanî hikûmetek nû hate ser ser kursiyê rûnişt û der bû. Û ew tim dinêrin rewşa Sûriyê çawa dibe, çawa nabe ji ber ku hejmara yanî koçberên Sûriyeyê jî li vê derê pir in. Û ewna pir dixwazin zanibin yanê çî meselen em bêjim şêwe Durzî çi ne, Kurd çi ne, Xirist çi ne, rewşa wan çawa ye. Ev tiştek zor balkêş e ji Almana re ez dibînim. Kak Raman, van agahiyên ku tu niha dibêjî bi çi awayî hûn digihînin Almanan, bi çi awayî hûn xwe û banga xwe digihînin wan, hûn çawa têkiliyan bi wan re dideynin? Ême bi rastî ji min de ya min ez Social media de wek tê gotin yanê ez zor nexurt ya min têkiliyê min herî pir bi wan re yanê rû bi rû ye wek tê gotin yanê li zankoyê gava ez bi wan em dixwînin yanê ez wan dibênim ez dibêjim ev tişta heye ev mesela çêbûyî ev wilo heye gava ez li ser kar bim ez li pêş wan dikim hevalên min din hebin meselen şêwe ez ji wan re dinivîsînim Û bi vê rengî ez ji wan re daxuyan dikim bi rastî. Barîn ez tiştek bala min dikêşe bi rastî. Hûn xwendevanên kurd gelek caran dayik û bavên kurda li Eşrefiyê bin, li Helebê bin yan li parçeyeke dî ya Kurdistanê bin dibêjin ev xortên me, zarokên me yên ku li welatên Ewropî dixwînin divê hinek haya we ji welatê we jî hebe. Hûn çi dikin ji bo ku ji wa dayik û bava re hûn çi dibêjin? Niha ji li Helebê tu çi ji wa dayik û bava re dibêjî yê ku koçber bûne, malê xwe hêlane yan jî kuştiyê wa hene, birîndarê wa hene. Tu dibêjî em ê çi bikin ji wa re? Bi rastî do jî li Bochumê protest çêbû. Ez paşdar bûm û tiştêk li ser xwe min kir û yanî înşallah rojên bê jî pêşerojê de protest ne çêbibû ez ê paşdar bibim. Xeynî wilo jî wek me mamoste Reman got em xwendekar gelek hevalên me henin wek bêje Ukraynî in, Elman in, hinek henin jî li Amerîkan in. Em ez alîkarî dikim çilo ez sûreta pêş wan bikim, ez vîdeo pêş wan bikim bê bi rastî li wêrê kê çê dibe ji bo çavê wan vebe û ne kwîr bin li wêrê kê çê dibe. Dixwazin bizanibin ka çi çê dibe. Bi rastî dixwazin, dixwazin bêjin jî ka em alîkarî ka em çi bikin. Yek ji wan jî hevalek min bi rastî bi min re hat protestê û alîkarî kir û min jî bala xwe dayê alîkarî heye yanî alîkî bi rastî. Belê. Mey tiştekî di cigayek bala min dikişe yanî di piştî ku ev bûyere çêbûn kurdan xwe gelek mijûl kiriye ku xwepêşandana bikin, peywendiyan bikin, rêzeke xwepêşandana kêlek li cem te heye lê Tiştek bala min îro gelek kêşaye. Saziyeke Kurdan li bajarê Wolfsburg yê Elmanya nameyek bi zimanê Elmanî nivîsandiye û ew name ji bo ofîsa Serokwezîrê Elmanya yan ji rawêjkarê Elmanya Friedrich Merz şandiye. Ev ê yek ji wan kara bû yê ku Kurd dixwazin bikin. Ez ê hewl bidim niha li gel Kak Selaheddînê biaxivim. Kak Selaheddîn yan ji Selah Derwêş zindî li gel me be ew ji me re bêje ka çawa ye. Kak Selah eger haya te ji me hebe ez telefona te dikim niha ji bo ku dengê we Em veguhêzin, hûn ji temaşevanên me re bêjin, hûn di wê nameya xwe de dixwazin çi bigehînin? Ew yek ji wan kar e bû. Gelek name Kurdan nivîsandine ji bo perlemantaran, ji bo serokwezîran lê ev yek ji wan komela bû. Daxwaza mafên destûrî ji bo Kurdên Rojavayê Kurdistanê dihête kirin. Kak Salah. Belê. Êvar baş, silav te bin Kak Salah. Êvar baş. Em zindî li gel te ne Kak Salah. Ew nameya Komeleya Kurdî ya bajarê Wolfsburg we nivîsandî bi zimanê Elmanî. Karî hinekê naveroka wê ji me re bêjî û we ji kê re şandiye? Tenê ji bo ofîsa Friedrich Merz bûye yan jî ji bo parlementara bûye, ji bo kê bûye? Berê destpêkê te yê barbaş kek Zinar ji te re û ji hemî xwişk û bira û mêvanên te yên hêjan re. Berî her tiştî em bi navê Komeleya Çanda Kurdî li bajarê Wolfsburgê em vê êrîşa hovane ya çeteyên û koleyên dewleta Tirk yên xwe didin naskirin bi navê Hikûmeta Demkî ya Sûrî li ser Tarên Kurdan di bajarê Helebê riswa û şermezar dikin û sersaxiyê ji bo malbatên pikrawana re pêşkêş dikin cihê wan biheşt bê û em bi hêviya çakbûneka lez ji birîndara re dixwazin. Kek Zinar di kêdiya pêşî de em wek Komeleya Çanda Kurd li bajarê Wolfsburgê em ketin pêwendiyê de. Û me bangek û nameyek ji bo Berêz Merz Rawişkarê Almanya re şand. Her wiha me nameyek şand ji partiya CDU re ya desthilatdar li Almanya. Her wiha nameyek me şand ji bo berpirsnên partiyan SPD, ew jî partiya kevntirîn û mezintirîn partiye li Almanya, ew jî desthilat e. Di van nameya û bangan de me xwest ku hikûmet û desthilata Elmanya fişarê bixe li ser ev kesên ketine li ser desthilata Şamê ji bo rêz û rêzê li mafê gelê Kurd bikin. Ne hema gelê Kurd tenê belkû li hemî pêkhateyên Sûrî wek Diroza, wek Elewiyan, Filehan hemûyan û mafên wan yên rewa û xwezayî dabîn Zor baş e. Kak Dilbixwîn em berdewam dikin. Baş. Zinar, em ê werin cem te û me yê careke din hinek nûçeyên lezgîn hene li ser ekranên Rûdawê. Ducarîk dibêje em bang li hemû aliyan dikin ku li Sûriyê dawî li şer bînin û dest bi danûstandinan Ev UN e. diyalogê bikin. Vêca min lê nêrî li Helebê nivîsingeha UN'ê heye, Neteweyên Hevgirtî. Di du rojên ku êriş çêbûne ew girtî ne. Zanî? Pêncşem û Înê îro jî girtiye. Yên tiştek li wê derê jî çêbe mirov nikare dengê xwe li wê derê Şer çêbibe çênebe ji bo wê ferq nake Atleyê. Lê baş e ez vê ji we re bêjim bi rastî jî wisa ye ku Rûdaw li New York û li Washington heye. Hem Hem Namo Abdullah hem jî Diyar Kurd e çi li New York çi jî li Washington meseleya Şêx Meqsûd û Eşrefiyê danîn pêşiya wan. Li vir jî li Ewropa jî bi rastî. Li Ewropa jî. Hevkara me Ala Şalî niha jî li Berlîn e. Baş e hûn hene li rastî bi kêmanî qet hûn qet nebe hûn dengê Kurdan êşa Kurdan li wê derê digihînin dinyayê Rûdaw vî karî jî dike. Yanî hesab bikin. Felek li vir e. Bi rastî Felek li ser sosyal medya gelek aktîf e. Dengê te gelek ecêb e Felek. Tonê dengê te, tonê dengê te ne normal e bi rastî. Ew helbestên ku tu dixwînî, îro min vîdeoyek dît tu dibêjî roj baş, piştre tu dibêjî Roja me ne baş e. Dibêjî roja me ne baş e. Û vîdeoyê tu belav dikî tesîra wê li ser gelek kesan çêdibe, tesîra wan vîdeoyan. Gelek spas. Erê bawer im. Kesekî te li Şêx Meqsûd Eşrefî heye? Na. Na kesê min ên taybet tune ne lê heval nas hene. Li wê derê hene. Û erê erê û wija kesên ku ez bibêjim ez nas dikim malbata wan li wir hene wisa. Gelek in. Erê miletê Efrînî. Belê. Çima rojava ne baş e? Ez çi bibêjim mamoste ez naxwazim îja werim Hêza wî miletî bişkênim lê pêwîst e em carekê hinekî rasteqînan bibînin û em hinekî tiştan bi rastî bi nav bikin. Em di paş re nezîvirin, em rast bibêjin. Çi bêjin mesela? Em bibêjin ka çi çêdibe li wir. Em dibînin çi çêdibe lê em bi navekî din dibînin çi çêdibe. Ez dixwazim berî gişt çavê her kesî bibim ser wê mijarê. Me hewşekî berê jî qal kiribû. Em dibînin vîdeo li ser civakên mîdyayê, em dibînin çi çêdibe. Ez rûyê vî kesî dibînim, kuştî ye, li erdê ye, zarok e, dinalê. Ez dizanim ev kurd e. Bi kurdî diaxive ye. Lê ez dibinê de dixwînim, dibêjin ku kurdan li van xistiye û ev ereb in. Ez di vê rewşê de ez ê çawa baş bibim? Ew tiştê ku li ser serê miletê me tê ji aliyekî û ew ew derewên ku li ser civakên mîdyayê digerin li aliyekî û ev jî bandorê li ciwanan dike. Em xwe nexapînin. Ev tişta bandorê li ciwanên me dikin ji ber ku ew bi şêweyekî ne normal tên. Ew bi şêweyekî diaxivin ku em yê zalim in, em yê dagirker in, em yê pîs in, em diçin li wan dixin. Tevî ku nayê bîra min ti caran kurdan êrîşî kesî kiriye. Tim em di mala xwe de ne, em miletekî gelek ji jiyanê hez dikin. Em gelek ji jiyanê hez dikin. Em heta şehîdên xwe em bi lîliyan pêşwaz dikin. Lê Dema ku tên, tên li cem e. Em nikarin em bibêjin a temam em ê rûnin, em ê tiştekî nekin ji ber ku em biaqil in. Na pêwîst e em ber xwe bidin. Û bi şêweyekî ne berxwe bidin bi axaftinan berxwe bidin. Îja dema em çekê xwe radikin, em şerê wan dikin, em xwe diparêzin. Lê ew tên dibêjin na wan êrîşî me kiriye, wan şerî me kiriye. Îja Şerê te hene. Helbestên te hene Felek. Erê, erê helbest. Hez dikî yekê bêjî? Eger bîra te de hebe. Bîra min de hene. Bêje yekê xweş bêje. Ku te nivîsandibe bo ew bûyerên niha çêbûne. Hene? Bûyerên niha tune ne. Li ser li ser ez naxwazim zêdetir milet xemgîn bikim. Ra. Belê. Tamam. Bila bila xwe amade bike me paşê dik li ser vegerin cem te li ser bifikire. Ez karim bibêjim. Bêje bira bêje. Heye bila kerem bike. Erê ez dikarim helbestekê li ser zarokekî ku sêwî maye li ser gora bavê xwe sekiniye ez karim bibêjim. Lê tiştekî bînim bîra we bîra xwe jî ku em di nav agir de bin jî hêviya me tim heye. Belê. Ji ber wê ez dibêjim ez zarokek bi hêvî me. Hêviya aştî û azadî me. Li welatê mirinê piştxar û porspî me. Ez ê bifirim. Ez ê bifirim hûn nikarin baskê min jêkin û ez ê bibêjim hûn nikarin zimanê min qut kin. Ez ê herim ta asîman ji tavê re bibêjim derdan, derdê gelê azadîxwaz, gelê qehreman û mêrxwaz. Zanî ew tona tona ya te ku dibêjî gelek mirov hêvîdar bimîne ew gelek gelek giring e. Vêca ku. Hêvî hêvî pir giring e. Hêvî giring e lê Mamoste ne em hêvî di dilê me de heye temam lê pêwîst e em rasteqînan bibêjin bibînin ji ber ji ber wê tema em rasteqînan dibînin em dikarin xwe biparêzin bêhtir biparêzin derewên dijmin bawer nekin mîdyaya dijmin bawer nekin em bibînin li cem me çi çêdibe ye. Bêje bila em biaxivin li ser kar em çi bikin çunkî miro hêviya miroyî hebe pir baş e lê ku tu tiştekê nekey hêvî ta kengê ne. Gelek hêvî bibe bibe sedema ku tu kara bikey. Kak Zekeriya li vir e. Kak Zekeriya li Kurdîşe Gemeindê ye, civaka kurdî li vir li Elmanya û bi xwe jî di nav siyaseta elmanî de jî gelekî çalak û karîger e. Kak Zekeriya ez bi xwe li mal rûdinêm û di wan rojan de li dîmena dinêrim ew ê sosyal medya ku Felek Xan jî niha behs kir. Meselen xanimên kurda digirin dibêjin kan zilamê we. Ew yanî tiştekî gelekî nexweş e mirov dibîne. An jî dibêjine kesekî ku şehîd bûye dibêjine beres. Ew hemî tawan in, tawanên ceng in ku çêdibin û gerek bêne dokumentkirin. Bi tankan li wan taxan didin, taxên kurdan. We weke Kurdîşe Gemeinde û weke Kurd jî diasporaya Kurdî jî li derve. Berî we çi kiriye û gerek em çi bikin? Dembas Zekeriya ye navê min. Berî ku ez behsê bikim ka me çi aksiyon kirin, ez ê behsê bikim çi rewş li Elmanya heye. Hikûmeta Elmanya ji ber çi tevgera hikûmeta Elmanya wiha ye. Bi rastî ew dixwaze sozên xwe yên berî hilbijartinê xwarine û dane xelkê ew pêk bîne. Yek ji wan sozana dixwaze vege xelkê veg penaberan vegerîne. Yek ji wan welatan ku penaber vegerîne Sûriyê ye. Ji ber wê jî çi bibe bila bibe hikûmet neyê çavkî damrînê bigirê wê her çavan da niha di xew de ye hikûmeta Elmanî. Ji ber wê jî Kurdische Gemeinde Deutschland ne bi tenê jî li gelek li gel pênc rêkxiraw Pênc organîze aksiyonek bi hevdu re kirin ta ku fişarê bikin, ta ku zextê bikin, ta ku helwestekê ji hikûmetê derxînin, zextê li ser ev hikûmeta veguhêz ya şerker li Sûriyê, hikûmeta Colanî çêbikin û şer rawestînin û tawanan rawestînin. Me aksiyonek berfireh çêkir, me muxataba hikûmetê kir, sibê Tir ew e em ê bi Wezareta Derve re ronin. Îro. Sibê û roja şemiyê? E. Û îro lêdwanek wê grûpa parlamenterên Kurd li Parlamentoya Almanya wê lêdwanekê derxîne. Ya federal belê. Ew grûpeke ku dewra berî vê bi ew ê bi Însiyatîfa Kurdîşê Gemeindê çêbûbû û vê dewrê jî dewra hilbijartinê vê jî carek di dubare bû. Ji hinek parlamenterên Kurd û hinek Alman pêk tê. Ew wê îro lêdwanekê derxê û helwesteke tund li beramber van tawanan bide û ew bi xwe jî wê fişareke li ser hikûmetê çêbike. Ya din em mixabin îro parlamen îro Karên derve, berpirsên karên derve yên Ewropa li Sûriyeyê bûn, wan 620 milyon. wê bidin Colanî, hikûmeta Colanî, hikûmeta veguhêz, bêyî ku ew embargo ya ku wê bidin hikûmetê girêdanek wê hebe bi mafên mirovan re, girêdanek wê hebe bi aştiyê re, bi demokrasiyê re, bi pirrengiyê re, bêyî ku girêdanekê çêbikin tenê dixwazin van penaberan vegerînin. Armancên me hene lê lê gereke em nesekinin li vir, gereke em fişaran çêbikin. Lê ev hevkariya ku tu dibêjî 620 milyon euro, Kurd li vir li Ewropa û li Elmanya bi taybetî jî dikarin ew qad ew qas bihêz bin guşarê çêkin ku ev 620 milyon û her tiştê din jî ku tê dayîn mercdar be bi parastina Mafên mesela mafê Kurdan pêkhateyan li wê derê. Çunkî ya mesela Elewiya çêbû ya mesela Drûza çêbû lê ev nebû sedem ku ew bêjin em 620 milyona nadeyîn. Bo Kurda em dikarin tiştekî wisa bikin li vir? Em dikarin tiştekî wisa bikin çunkî îro me nameyek ji Ursula von der Leyen re şand û me behsa wê kir ku gerek e tawan rawestin. Eva yek ya duwê Li ser berpirsên karên derve yên Ewropa tesîrekî mezin Kurdische Gemeinde yan civata Kurd nikare bike lê li vir li Almanya em dikarin tesîreke mezin bikin û em ê zextê bikin, em ê her roj derkevin xwepêşandanan bikin li her bajarî duh li Bochum, îro li Berlînê, sibê em ê li Kolnê derkevin û em nasekinin, em li vê derê nasekinin, em ê alîkariya xelkê xwe bikin, em ê aksiyonekê jî dest pê bikin. Ta ku em alîkariya di vên rojên pê de em ê alîkariya jî kom bikin û bişînin ji xelkê xwe re çi pere bê çi alîkariyên din bin. Bi xwe diyasporeke gelekî mezin ya kurdî li li Almanya bi taybetî li Ewropa heye. Ya herî mezin li Almanya. Herî mezin yanî qet nebe bêhtirî du milyon kurd li Ewropa hene ne? Yanî nifûsa welatekî ye. Û komkujiyên herî mezin dijî Kurdan çêdibin li Şêx Meqsûd, li Eşrefiyê. Û di roja komkujî çêdibe Ursula von der Leyen li Şamê ye, Ehmed Şera dibîne. Û pêş û 620 milyon dolar wê pêşkêş bikin ji bo avakirina wê. Tu pê nehesî bi rastî ev diyaspora Kurdî li Ewropa zeîf e, nikare rola xwe bibîne, tenê bi riya hinek nameyan e yan jî bi riya hinek dostên parlamenter e ku yanî nikarin roleke cidî bilîzin siyaseta Yekîtiya Ewropa biguherin. Tu pê nahesî kak Zekeriya. Belê tiştekî wiha heye. Zeîf e, lawaz in yanî tu zanî du milyon Kurd çine li Ewropa ku bi rola xwe rabin. Du milyon. Belê tiştekî wiha heye lê ez dixwazim tekez li ser vê yekê bikim ku ew du milyonên li vir gereke xwe pêşî de weke Alman, Kurdên Alman bibînin ta ku tesîrekê li ser Berlînê bikin. Ne ku tim li ser xwe bêjin em diyaspora ne û em em li exîl in û em ê rojekê vegerin û du roja. Gelek kes hene ne bi xwe li Almanyê bûne, bavên wan, diyên wan li Almanyê bûne û hîn heya niha jî di xwe de nabînin ku di vê civakê de xelkê vê civakê ne. Ji ber wê jî em dixwazin xelkê me li vê derê têkeve nav siyasetê wekû niha hatiye behskirin xwe wek Alman jî bibînê têkeve nav siyasetê ta ku tesîreke li ser hikûmetê bike, li ser biryara siyasî bike. Vêca Ew jî tiştekî girîng e. Xanimek li vir e Efaf Şêxmûs. Ew jî ciwanek e ketiye nav siyaseta Almanî de û karîger e û bi xwe aliyê yasayî jî ew yasanas e jî. Ne Efaf xanim. Ewa ku min niha behs kir, mesela belgename komkirin ji bo ku ha li ser astê dinyayê bibînin ku delayil hene ku cerîme hatine kirin, tawan hatine kirin. Gerek çawa be? Li vir li Ewropa gerek çawa bête karkirin li ser vê mesele? Êvar baş, ez Û tu bi xwe li aliyê qanûnî wê meselê çawa dibînî? Yê niha li Helebê heye. Wek min got ez Efaf Haşehmûs im, ez hiqûq li Elmanya dixwînim û endama Integrationsratê me. Wek te got ez hiqûq dixwînim, ev didê însaniyetê ye. Ev tiştê li wê de çêdibe nema hew herbek siyasî ye, ev didê însaniyetê ye. Ew tiştê li wê de çêdibe wek meczelêkê ye, dîsa didê Kurda radibin. Wek hevalên me ji berî ana gotin Kurd ji ber xwe nerabûne, Kurd ji ber xwe tiştek nekirine. Ew mîdyaya Ereb, Tên û çend bêjin Kurd eweşî ra bûn bes Kurd tiştek nekirin ew eweşî belişîn û ne hew di dê yê go in û di do tê hev dikin zarok in pîrek in yanî dilê me ser wa têşî. Em karin çi bikin li wê dê? Wek ez endamek im di Integrationsrat de ez dikarim meselen hildim, ez hildim parlamentê, ez petîsyon çêbikim, em ser sosyal medya deynin. Berê wextê Helepçe û tiştindî çêdibû medya nebû. Kesek nikarîbû bêje îro rê û medya heye. Em hemû dengê me hene. Em li Elmanya hemû mafin me hene. Em wek gotin em xwe parçek ji wê dê bibînin. Em xwe bînin parçek ji wê dê em tiştekî bikin, em fikrekî bikihênin. Em xwe tevlî Elmana bikin, em medya Elmanya re bişuxulin. Em bihawînin ber UN, ber parlament derkevin muzaherat derkevin. Nebêjin inu ew derketina me an ew seknanina me bêfeyde ye, bi feyde ye. Feyde ye ji wa xelkê yê ku li wê dê anha bin qesbê de ne û dimirin. Belê, berdewam kerem ke. Rastî em li zîdî wilo karin çi bikin, xortin me hene dikarin tiştin mesen binivîsin. Anha em dişixulin ser karê li ber Integrationsrat, em wek petîsyon çêkin navê Bunte Liste ye. Ehzab jî tê de ne çiku me dixwest xwe bigihên ehzabin Elmanî inu ew alîkariya me bikin. Hizba Grüne û Hizba Linke em dihawîn anha xwe bikin SPD de jî inu ew Her sê bi hev re. SPD li vir e, rûnişt. Ya SPD ya Hêrnê em nizat nas bike. Em dihawilin anha bi hev re biştan em tiştekî bikin em bikihêne ehzab vê ca SPD Deutschlandweit. Em bikihên ya Elmanî hemûkî. Inu ew tiştekî derxin ew behs bikin. Tagesschau qenata Elmanî ya herî miho nas dike. Behs kir piçekî. Lê rastî piçek vîdeok tenê kiçik bû. Me nikarîbû ewqa dengê xwe bikihên em ewqas kin li vê de û me hê dengê xwe negihandiye der derî. Yanî gerek em tiştek bikin, gerek em rabin. Em ewqas kin li vê de û em tiştek nakin. Rast. Niha nûçeyek hebû kak Dilbixwîn. Dibêje nêzî 200,000 kes derketine. Hejmareke gelek mezin e. Ew bi îngilîzî dibêjin exodus e ha kak Akif. Yanî hejmar ne gelekî ne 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 kêm e. Gelekî mezin e. Vêca hevkarê min dixwazin em navbirekê bistînin. Piştî navbirê em dîsa berdewam dibin. Hinek nûçeyên lezgîn li ser ekranê hene em ji temaşevanan re bixwînin. Tom Barak, nûnerê Donald Trump ji bo Sûriyê li gel Serok Barzanî axifiye. Xuya ye mesele edî gotine em yanî edî Ev tişta bi bêdengî derbas nabe. Nabe. Dawî li wî şerê ku li dijî Kurdan li Helebê tê kirin were. Ev jî tiştekî nû ye ku îro çêbû. Her wiha îro Serok Barzanî Ehmed Şer'a Serokê Demkî yê Sûriyê bi telefonê jî gel axifî. Vêca ez bêjim baş dibe em piştî navbirê li ser çalakiyên ku têne kirin. Yanî sibê, du sibe, di rojên bêd de. Çunkî ev tiştê ew tişta ku em dibînin bi wan du sê rojan naqedene. Lîsteyek li cem me heye. Erê, lê piştî navbirê. Piştî navbirê. Lê ez nizanim ew lîste wê çiqas kes yanî li her bajarekî û bajarokekî Almanya çalakî çêdibin ne? Vêca tişteke din jî heye, hevkarên yanî gelek kes hene ku yê di beşên din yên Kurdistanê ne, ne tenê Rojavayê Kurdistanê li diaspora ew jî dixwazin Ew jî beşdarî wan çalakiyan ne wan digel vê meseleyê ye. Em hinekî zanyariya bidin wan jî ew çawa dikarin beşdar bin. Lê em navbirekî bistînin piştî navbirê em ê vegerin. Baş. ها؟ بێزاری لە ئاڵۆزەکانی سەفەر؟ چارەسەر لە دەستی ئێوەدایە. بە ئەپی فلای ئەربیل حجزکردن ئاسانتر بووە. ئەپەکە دابەزێنە، بەدوای گەشت یان ئۆفەرێکی گونجاودا بگەڕێ و پاش هەڵبژاردنی شوێن و پەسەندکردنی جۆری دراو بە ڕێگەی ئۆنلاین پارە بدە. ئێستا سوودمەند بە لە داشکاندنەکان. ئۆفەرە تایبەتەکان بەردەستە بۆ شارەکانی ئەوروپا. ئێستا ئەپی فلای ئەربیل دابەزێنە و ڕاستەوخۆ گەشت بکە لە هەولێر. لە ئەپ ستۆر و گوگڵ پلەی بەردەستە. Selve, Samira S, Qijim banî giroka, ombreyka, pedikûr û manîkûrim bo bike, tozê biroşim bo çaka. بەدری خان ئەوە لە ئیتاڵیا بووی؟ نەچووە بۆ ئیتاڵیا قاوەکەی خواردویەتیەوە تامی ئیتاڵیە لەگەڵ خواردنەوەی کۆفێلا هەست بەو پەڕی شارەزایی تێکەڵکردنی شیر و شەکر و قاوەکەی بکە قاوەی سێ لە یەکی کۆفێلا پڕ لە تام و هەستی ئیتاڵی. چۆنە کۆفێلا؟ خۆشە کۆفێلا. کار و پرۆژە بازرگانییەکانت لە ئیمپایەر وۆڵد فراوانتر بکە. بۆ گەشەسەندنی کارەکەت، ئێستا ئۆفیسێک لە تاوەرە بازرگانییەکان بکڕە و ڕاستەوخۆ کرێی وەربگرە. داهاتووی کارەکانت لێرەوە دەست پێدەکات. ئەمڕۆ دوودڵم، نازانم چی بۆ خواردن دروست بکەم. دیارە کە ڕۆژانە برنج ئامادە دەکەی، برنجیش دوو بژاردەی نییە، دەزانی کامیان دەکڕیت؟ تەنها برنجی جیهانە شایانە هەڵی بژێری، هەموو ڕۆژێ دروستی بکە گرنگی خۆت دەزانی. لەگەڵ برنجی جیهان بەهای خۆت دەزانی. قاوەی مەحمود، قاوە و شیر و شەکر لە کیسەیەکدا. ریماس تاوەرز هەولێر، یەکەم پرۆژەی نیشتەجێبوون لە عێراقدا کە هاوینەهەوارێکی ئاوی خێزانی لەخۆدەگرێت. ئەو شوقەیە هەڵبژێرە کە گونجاوە بۆت بە قستی درێژخایەن کە دەگاتە حەوت ساڵ. ریماس تاوەرز هەولێر. جیهانێکی تر. ئەو ڕەنگانەی جوانی دەبەخشن لای سیکەلەر بەردەستن درەوشاوەم وەک ئەستێرە نهێنی جوانیەکەم چییە؟ ئێستا من زۆر بەبەختم لەگەڵ سیکەلە جوانترم بۆیەی سیکەلە. بەهۆی ئەو زەیتی زەیتونەی کە لە پێکهاتەکەیدا هەیە ڕەونەقێکی پێوانە دەبەخشێت بە قژەکانتان وە لە هەر پاکەتێکدا بەهۆی بۆنی دوو کرێمی بۆیەی قژەوە بووەتە هەڵبژاردەی ملیۆنەها ئافرەتی جیهان. قژتان تاجی سەرتانە. خێراییت ئەوێ گێکاکە تەواو نەبێ سۆشیاڵ میدیاش مێشکیشت ئیسراحەت بێ بەسەرچاو پاکێجی 22 هەزار دیناری نەورۆز نوێ کراوەتەوە و هەموو ئەوانەی تیایە 200 گێگای full خێرایی بۆ ماوەی مانگێک سۆشیاڵ میدیاش عایدی خۆمانە ئینستاگرام سناپچات فەیسبووک مێسنجەر واتساپیش لەسەر پاکێجەکەیە یەعنی خێرایی و یەک دنیا گێگا و مێشکێکی ئیسراحەت لە هەموو پارێزگاکانی کوردستانیش بەردەستە بۆچی دانیشتووی ئێستا پاکێجەکەت پڕ بکەرەوە. ژیان لێرەوە دەست پێیەکا هەڵگر بوونێ بۆ هەمیشە دروستەکا چاوەڕێی سۆز و خۆشەویستیەکا هەنگاو هەنگاو بۆ داهاتوو گەشەکا. منیش وەک هەر دایکێکی تر کە ناتوانێت شیری خۆی بە تەواتی بات بە کۆرپەکەی، متمانەم بە شیری کۆنفیلاکی نیوزلەندی هەیە کە کۆی پێکهاتە پێویستیەکانی تێدایە بۆ گەشەی منداڵەکەم. کۆنفیلاک، یەکەم شیر دوای شیری دایک. بیر لە شوێنێک بکەرەوە لە جەرگەی هەولێر کە تایبەت بۆ ئاسوودەیی دروست کرابێت، شوێنێک کە سروشت لە باوەشی گرتوویت و هەموو ناونیشانەکان لێتەوە نزیکن. ئێرە فلۆریا ستیە و شانازی پرۆژەکانی ساوث کوردستان گرووپە. لەناو ژاوەژاوی شاردا هێمنییەک ئەزموون دەکەیت کە ئارەزوو ناکەیت بەجێی بهێڵیت. سیستمێکی security 24 کاتژمێری و پارکینی ئۆتۆمبێلی داخراو وا دەکەن هەمیشە دڵنیا بیت. ئەمە فلۆریا ستی نوێیە، خەونێکی مەحاڵ کە ساوث کوردستان گرووپ بەدی هێنا. فلۆریا ستی. شارێک لە ناو شارێک. ئێستا لەگەڵ فاستلینک سۆشیاڵ میدیا بەلاشە بۆ پاکێجەکانی 20 هەزاری، 39 هەزاری و 69 هەزار دیناری. واتە تیک تۆک، ئینستاگرام، فەیسبوک و سناپ و چەندینی دیکە بەکاربهێنە بەبێ ئەوەی هیچ لە پاکێجەکەت بڕوات. لەوەش خۆشتر پاکێجەکانی 39 هەزاری و 69 هەزار دیناری بە تەواوی نوێکراونەتەوە. هەر ئەمڕۆ بەشداری بکە و خۆشی زیاتر بەدەست بهێنە لەگەڵ فاستلینک. Ka Xefûr Sebrî Xan, Nene Helaw Aftaw Xan, Mam Ezîz Şewnim Giya, بەس یەی دراوسێمان، کاتێ یەن بۆ دوکان، بەس ئەیبەن مەحمود گیان. مەحمود بەس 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 مەحمود بەس بەس. لەگەڵ مریشک و کەڵەشێرا، قاز و قەلینێرا، بۆ برنج و بریانی، قوبڵی و لەپەی چەورە، هەرچی لێ ئەنرێ لێرە، سەیر و بەتام و بەرتێرە، بە. مەحمود بەس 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 مەحمود بەس بەس. نەک هەر باوکی سەیوان، سەیوان و سورێن گیان، سابات و سۆڤین خان، لانە و ولیای کچەزام، لە مەسەلەی برنجا هەموویان ئەیخۆن بەس. مەحمود بەس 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 مەحمود بەس بەس. بەس برنجی مەحمود جێی متمانە و خواستی هەمووانە بۆیە لەناو هەموویانا بەس برنجی مەحمود. مەحمود بەس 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 مەحمود بەس بەس. دوبارە سڵاو لە دوسڵدۆرفی ئەڵمانیاوە لەگەڵ هاوکاری خۆشەویستم و هاوڕێی خۆشەویست دلبخوین دارا لەگەڵتانین، بەرنامەی دیاسپۆرای ئەم هەفتەیە جیاوازە لە هەفتەکانی ڕابردوو بەهۆی ئەو ڕووداوانەی کە لە شاری حەڵەب لە گەڕەکە کوردیەکانی ئەو شارە ڕوویانداوە لە ڕۆژانی ڕابردوودا و تاوەکو ئێستاش بەردەوامن. هێرشێکی چڕ و پڕ لەسەر ئەو دوو گەڕەکە کوردنشینەی شاری حەڵەبە زۆر دامودەزگای نێودەوڵەتی یان میدیایی بڵێین زۆرتر گومان دەکەن، پرسیار لەسەر ئەوە دەکەن کە ڕەنگە ئەوەی لەوێ ڕوودەدات تاوانێکی جەنگی گەورە بێت، چونکە گوشاری بەکۆمەڵ دروست دەکرێت بۆی خەڵک ئەو ناوچەیە چۆڵ بکەن. پێش ناوبڕ ڕووداو لە سەرچاوەیەکەوە وەریگرتبوو کە نزیکەی 200,000 کەس، تاوەکو ئێستا ئەو گەڕەکە کوردنشینانەیان بەجێهێشتووە، 200,000 ژمارەیەکی یەکجار زۆر گەورەیە، دەمانەوێت لەم نیو کاژێرەی کە ماوە بزانین کوردی دیاسپۆرا لێرە دەیانەوێت چی بکەن بۆ پشتیوانیکردن لە کوردی بڵێین گەڕەکە کوردیەکانی حەڵەب، هەروەها لە ئایندەشدا ڕەنگە سیناریۆی هاوشێوە لە ڕۆژاوا لە بەشەکانی دیکەی کوردستانیش دووبارە ببنەوە، دیاسپۆرا لێرە دەتوانێت چ بکا؟ کاک دلبخوین. گارانتی تنە؟ Te behs kir yanî meselen hikûmeteke bi vî awayî hîn 100% yanî temamen nebûye hikûmet, hêzên çekdar ne di bin kontrola Wezareta Berevaniya Sûriyê de ne, tu pêkhateyek li Sûrî ne di garantiyê de ye bi rastî yanî hemû dezgehên mafên mirovan vê yekê dibêjin berî ku yanî tu dest pê bikî E-mailek ji me re nivîsandiye gotiye çima tenê xelkê Efrînê di vê programa diaspora de beşdar bûne lê ne tenê xelkê Efrînê ne ji Kobanê jî hene ji Qamîşlê jî hene ji Amûdê jî hene ji Dêrika Hemko jî li vê derê hene ew kesê ku ev pirs ji min kiriye zanibin yanî Rojavayê Kurdistanê hemû li vê derê ye ji Efrînê bigirin Heta bi Dêrika Hemko. Kak Ferhat ez bêjim bila ew biaxive. Yanî pirs ew e sibe şemiye, yekşemî û rojên bêt li pêş me ne. Plan çi ye? Kurdî diaspora çi dikin? Ewa ku tu dizanî. Spas dikim ji xwe vexwendin ser vê civatê. Ez gelekî xemgîn im ji bo xelkê me yê Eşrefî û Şêx Meqsûd. Rihê şehîdên me şad bibin û ê birîndar jî saxlem vegerin nêv xelkê xwe û malên xwe. We jî niha got yanî ne hejmarek hindik e. Yanî bajarek bajarek em navê we dikin du tax. Bajarek gelek mezin e. Kêm bajar di Elmanya de hene ser 500 insan 500 hezar insan re. Kêm bajar di Elmanya de hene. Yek ji wa bajarên mezin in. Ev rengek ji rengê komkujiyê ku hikûmeta demkî carek dî Kurda re taybet netewa Kurd re xwestine bicî bikin, cîbicî bikin. Çi ji me tê xwestin weke revenda Kurd li Ewropayê û taybet li Almanyayê. Niha em di tevgerê de ne. Xwepêşandan ê rojaneyê bê kirin. Siba jî plan heye, dozba jî plan heye. Plan çi ne? Tu dikarî plana bêjî Plan ê me ez nêzîkî bajarê Kölnê im. Duh jî xwepêşandan hebû û siba jî gorî agahiyê min niha temamî ez pê agahdar nebûme. Gorî agahiyên ha ji min dest xwe xistî, siba jî plan heye ji bo xwepêşandanê. Lê ez çi dixwazim bêjim di vê dirê de? Xwepêşandan ne ji bo xwepêşandanê ye. Xwepêşandan divê name xwe hebe. Rast. Ew name xwe çi ye? Divê em sloganên xwe bi zimanên zimanên Elmanî pêşkêş bikin. Bi zimanê Îngilîzî em pêşkêş bikin. Divê em wêneyên rasteqîne ên ên xelkên me yê li wê dirê em veguhêzin ji bo xelkên me yê li Elmanyayê rûniştî. Divê em vîdeoyên fêk belav nekin li ser sosyal medyayên. Siba ew gelekî xirab li me vedigere. Nerastiya me pêşkêş dike. Tevlî em xwediyê maf in. Baş e em van prensîpa hajê bimînin û bi hev re bi xemsarî xemsarî têra me nake. Kêrî me nayê. Bes e. Yanî her kesek heta niha ne çalak û em ji wa dixwazin çalak bibin. Rast. Em dixwazin tevlî bibin. Kurdên Rojava li vir gelekî çalak in. Tenê behsa Kurdê Rojava dikin. Baş e Kek Firat. Kurdê din jî tune ne yanî ma tenê li vê Ewropayê Kurdê Rojava hene? Kurdê din tune ne ku piştgiriya Kurdên Rojava bikin? Baş e spas ser vê pirsê. Rastî em hev ra têkiliyê de ne. Yanî gelek caran me hevkarî heye. Hevkarî di Koln de jî gelek aktîv e. Têkilî me baş hev re ne her çar parçe Kurdistanê. Ji Rojhilat, ji Bakur, Başûr, ji Rojava civatên yanî em bêjin her timî hene ew civat navbera me de. Ahê me ji hev heye. Lê pirsek ji ber çi milet Yanî mumkin e hinek nûnerên vê partî yan nûnerên vê vê civatê tên an nûnerên van yanî em ê bêjin komela tevlî dibin lê têrê nake. Divê xelkê me giştî tevlî bibin. Rast. Vêca tiştek girîng e kak Ferhat. Ez dixwazim dilava biaxive. Tu ciwanî, ciwaneke weke dibêjin gelekî çalakî li vir li Almanya. Şemî û yekşem Dawiya hefteyê, Wochenende, kesên ku li derve ne xwe tu xwe pişandanê dikî, ku li derve ne hatine bênvedanekî bikin. Di pênc rojên hefteyê kar kirine, bênvedanekî dikin, te dibînin li ser cadde ne tu xwe pişandanê dikî. Karîgeriyeke mezin heye li ser Elmanan çunkî te gelek hevalên Elman hene bi wan re diaxivî. Xwepişandanên dawiya hefteyê ya Wochenenden. Ez dilava me ji bajarê Kobanî me. Berê her tiştî ez dixwazim tiştekî xuya bikim. Baş e. Ji ber heta niha jî kesekî li ser vî tiştî neaxiviye. Ez diho bi malbateke meriyê me ne, ew jî meriyê me ne li Şêmexsûd dimînin. Ez bi wan re axivîm. Got ev bû sê roj xwarin tune em bixwin. Ev zarokê me digirîn wext dema ku ew dengê dibîsin, dengê qezîfe em kan bêjin, zarok ji ber nizanin herb çi ye. Tiştekî dî gote me. Got ev hikûmeta ana dibêjin me rê ji we re vekiriye ji Şêmexsûd û ji Eşrefiyê derkevin. Dema ew milet derdikeve li ser hewaciz danîne. Li ser we hewacizana çi dikin? Zilama dibin, telîfonê wan vedikin, tiştê ku kurdî tê de hebin, ew zilamana dibin û jinan jî dibin dikine camî. Mizgeftî. Belê, pere bi wan re hebin dibin, zêr bi wan re hebin dibin. Ewana bi xwe li wê de ne, ew nikarin derkevin piştex. Bes ewana karin dengê xwe bi me gînin em ê li derva. Em jî em vî tiştî xuya bikin li ser televîzyonê kurdî. Ji ber em zanin li ser televîzyonê erebî çi dikin yanî. Tiştê ku derdikeve ne rast e. Li ser televîzyonên almanî, bo raya giştiya almanî ewa ku min got, em çi bikin? Tenê voxinin de dawiya hefteyê xwepêşandan hebin an çi baş e? Tu weke ciwanek ku li vir dijî. Di nav yanî şert e yanî şert e ev xwepêşandan di dawiya hefteyê de bin bi rastî. Yanî di nava heftê de jî nabe ji ber ku. Bi rastî nava heftê de çikî zehmet e ji ber hemî kar dikin. Meselen di van rojên teng de problem çi ye ku di nava heftê de jî xwepêşandan çê bibin yek rojekê neçe kar çi dibe? Ev li ser wan dimîne bes bi rastî li vê dê me re nikane îcazê bibe. Ji ber li kêleka te bila ew jî biaxive kerem ke. Belê. Spas. Şev baş, navê min Silêman Silo, ez jî ji xelkê Şehbayê me. Spasiya hemû mêvanê we dikim û spasiya Rûdaw dikim ke îro em vexwendin û ez hêvîdar im gehên program nehane jî çê bin. Tu xelkê Şehbayê yanî Şehbayê dayik bûyî, wê derê mezin bûyî? Erê, ez li Şehbayê mezin bûm heta 2014. Baş e. Pêş 2013, taliya 2013 ez derketim hatim Elmanya. Ji 2014 li vir im. Bû teqrîben teqrîba 12 sal, 11 12 sal. Rewşa Şehba jî wek rewşa Şêx Mesûd û Eşrefiyê û Efrînê ye. Xelkê Efrînê hatin, ez ji gundê me gundê Ehrezê zatin û dorderê me re jî ew jî ereb in. Gundê me yek tenê li wir kurd e maye. Gundê di him eslê wan kurd in ew jî yê di ho erebî bûne nizanin kurdî. Min dixwest ez bêjim ji bo li vê derê li Almanya yanî ji bo Wochenende. No rojê normal him ji bo yanî polîsa Wek hemû a gotî jî û hevalê me jî gotin 24 saet gerek in heta tu ji bo meşekê Genehmigung muwefeqa wînî. A di jî hemû hevalê me li vir ez bawer dikim karê wan hene li kar in law in karin frei bibin lê nîzamê Elmana pir nuqtê wan a yanî dixwazin punktlich tewqîta wan a tu ji bo tiştê Ne sihî ne tunduristî tu nikarî frei bibî çîşkê zehmet e sîstema wan. Ji bo wan ez Wochenende pir yanî pirek dikişînin Wochenende dibên Wochenende meş çêbin pir piştdarî vê meşê dibin pir hazir in pir fraica wan hene. Min dixwest ez tiştekî jî bêjim me got ji bo alîkariyê xelkê me nuqtek pir muhim heye halê tunduristî. Ez medîsîn-teşnîk dixwînim yanî teknîka erê ê tunduristî bi rastî yanî vene tiştekî pir girîng e ji me re kurdê me yê diyasporê ji bo kurdê me yê li Rojava wedê wan zehmet e ji aliyê tunduristî ve ge musaada wan alîkariya wan bikin. Wek duh yanî Frau Von der Leyen çû Şamê û alîkara 600 milyon e, milyarek e nizam çiqas kê hikûmeta Sûriyê bike. Yanî ew erebê ew hikûmeta Sûriyê te Kurda dibînê yanî Kurdan dibînê ne miletekî ji Sûriyê ye. Tu Kurdî, tu ne Sûrî. Rêverberiya xwe ser heye, ew ê alîkariyê we bike, ew ê musaeda we bike. Em bên xelkê me yê Efrînê, xelkê me yê Şehbayê, xelkê me yê Helebê wê kur musaeda wan were. Em bên niha nîl Rojava li Bakur Rojhilatê Ferêt çîçikê rêverberiya xwe ser heye, musaede ji wan re tê, di aliyê Başûr re alîkarî ji wan re tê. Lê î wek me li wê derê li alî Rojavayê Ferêt wê çika wê çilo bike, wê çilo alîkarî bike. Baş e, spas. Xanimek li pişt serê min e Viyan xanim. Bibûre ez nikarim li te binêrim çunkî em hinekî bi wayeran hatine girêdan nikarim bixwînim. Ev bi rastî ev pirs bo yanî bo te jî çunkî te li vir xwendiye li vir mezin bûyî û di nav civaka almanî de yî. Gerek di wan rojan de çi bête kirin? Diasporaya kurdî li vir çi bike da ew ew tiştê ku çêbûye ew kesên ku li vir in bizanibin çi musîbetek çêbûye li ku li wê derê. Mamoste wek te gotî em me yanî demek dirêj ji jiyana xwe me li vir qedand. Ji ber vê yekê em berî gişt ku navî min Viyan, Viyan Elî ez ji bajarê Efrîn im. Ez li derê xwendekar im, ez endezyariyê dixwînim û tiştî ez ji Elmana elimîm ez fêr bûm û ji xwendinê xwe jî ino kar giring e wek axaftina li ser kar. Û heta ez karibim karekî bikim, gerek ez zanibim ez ê çawa vê karê rast çêkim. Û ji bo vê tiştî gerek ez silef pirsgirêkê zanibim çi ye, ji bo ez çarekê jê re bibînim. Îro wextê xelkê me ji cara çoryemîn koçber dibin ji taxa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê. Em ke kurdê wek kurdê diaspora em karin derkevin muzaharata, em kanin ser sosyal medya aktîv bin, gelek tiştê ji bo ragihandinê jî em karin pir tişta bikin. Bes lê mixabin ez dibînim ser erdil waqî ji bo xelkê me î koçber dibe û ev ê Tiştê herî giring e di vê meselê giştî de ew gelek alîkarî nagihîne wan. Ji ber em xwe hazir nakin. Ji bo rewşit wek vano ma eno tiştik yanî wek elman dibêjin erwartet muteweqe tiştek wisa çê bibe ji ber ne bes ev şer dijî kurda dikin ev hikûmeta Colanî û etbaê wan hêzê wan şer dijî her kesekî dikin ne ereb musilman sinî be. Her kesek dijî Elewiya jî wilo kir, dijî Dirûza jî û îro jî dûrê Kurda ye û Kurdê mixabin Kurdê ê Efrînê û ê ê Helebê yanî ew cografîyen bi awayekî bi rewşekî ceyografîk yanî yanî şansê me tune ye wek ez dibêjim ji ber em nov wan de ne fe hir û destê xwe didin me fe ez Dipirsim, em wek çiqas milyon Kurd li Ewropa, li diaspora û em Kurd jî em hir û yanî em hêzek ne hindik in Şerq el Ewsat de û hecmê me jî heye yanî. Fe çima ew hikûmeta Colanî karê destê xwe li ser Kurdê Efrînê dirêj bike û çima Kurdatî li ser Efrîniya bûye barek giran? Baş e. Gelek spas kak Dilbixwîn. Yekê din jî heye bila ew jî biaxive çunkî hatine biaxivin. Te soz daye wan ya? Erê min soz daye. Ew piştevaniya min dikin. Li pişt serê min in. Li pişt me sekirîne û pişta me ne. Yanî gerek ew ji her kesî zêdetir biaxivin. Kerem ke tu bêje. Em tu jî li vir dixwînî an jî te xwendin qediyandiye rast e endezyarî. Em çi bikin? Kurdên diaspora çi bikin da dengê Kurdê me li Rojava wenda nebe. Ez jî navê min Alan Şêxmûs im. Endamê Civaka Kurdî li Almanya, KGD û ya KYD jî ya Xorta û ya KDYF ya Konfederasyonê ya ya Xorta jî ez tê de endam im. Îro ez dibînim rol rola me ya Xorta ya ciwana ku niha divê niha em karin tiştekî bikin ji ber xelkê me yê li Sûrî. Divê em derkevina ji derve, em derkevina ser şarê. Bi wê riyê em karin dengê wana û derdê wana bigihênina Elmana. Divê em dextê li hikûmeta Elmanî bikin û em karibin bi vê riyê em bigihêna parlemanta, bigihêna partayê Elmanî jî. Bi wê dextê em ê karibin em tiştekî ji wan re bikin. Baş e gelek spas. Ewa ku em dibînin ew bi lez ku diçin kak Dilbixwîn. Xuya dike ku tevgereke dîplomatîk ya erê gelek bihêz dest pê kiriye. Ew bêyî ku bi rastî li derve gelekî wekî dibêjin çalakiyên mezin hatibin çêkirin. Vêca eger kurdê diaspora çalakiyên mezin çêkin mirov gelek Nûçeyên sortir li wan dibîne ne li ser ser ekrana Rûdaw. Diaspora kurdî divê rola xwe cidî bilîze. Ew em ku mane biaxivin bila. Kesekî kes heye hez dike tiştekî bêje. Kerem ke. Kamera microfonê zehmet nebe. Dem baş destpêkê navê min Nûr e ez ji bajarê Qamişlo me. Bi rastî îro em gelekî xemgîn in ser xelkê me yê li Eşrefiyê û Şêx Meqsûd tiştê bi serê wa tê. Îro dîsa fermana Kurda ye wek dibêjin ne şerekî mueqet e tiştê tê kirin îro şerê hebûn û nebûnê ye. Ez bang dikim hêzê me nî ê li wê dê dev ji xelkê me û ji kurdê me ê Helebê ê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê bernedin. Bi rastî ji ber îro heger çû êdî Efrînê jî çû êdî divê em ber xwe bidin û û gelek xelkê me dîsa ê koçber dibin bi rastî gelek hene jî ê di malê xwe de dimînin. Gelek ji wa yanî malbatê wa xitiyar hene ê kesê nexweş hene ê mueq hene ê ku nikarin derkevin. Em dibêjin wa em bi we re ne û tiştê ji me tê xwestin li vê dê em dikin. Gelek spas. Tu jî dixwazî biaxivî ez dibînim tu her dikenî li min dinêrî. Kerem ke. Belê navê min Ciwan e. Ez jî hendesa biyomedîsîn tiştî dixwînim. Endamê civaka Kurd a Elman im. Divê em xwepêşandanê xwe berfireh bikin, zêde bikin. Hebkî em herin ber perlemana xwepêşandana bikin û daxwaza me bi dawî ne bes em xwepêşandanê derxînin. Daxwazên me giring hene, şerwer rawestandin, derman û xwarin derbasî her du taxan bibe, birîndarê me ê ji taxa de werin nexweşxanê Wate gerek ev daxwaziya we bin Kurdê diaspora li ber deriya parlamentoya. Belê. Baş e. Belê. Û di heman demê de jî divê îro ez pê hesam ku 15 trombêlê me ê Heyva Sora Kurd ji Qamişlo çûbûne heya Şêx Meqsûdê ji bo wan nexweşa bo derman nemayî bo nexweşa derxin dermana bidin ê mihtac lê Rê nedan. Rê nedan wa derhafir ew sekinandin daxwaza me ew jî em xwe biriya partiya Elman biriya xortê me ê di partiya de dengê xwe bikîn serokatiyê partiya hebkî bi kar bikin dextê ser hikûmeta Elmanî bikin û dengê me bigîn hemû welatê cîhanê. Ewel kêleka te jî biaxive ez bêjim baş e ne kak Ez dixwazim tiştekî bêjim. Bi kurtî dilava. Tamam. Kerem. Dema niha em radibin ne em darin Banhovê meselen. Do ez li Bochum bûm em çûn nêzikî Banhovê em sekinî bûn. Çima ev cihê wisa? Çima em nerin cihê hikûmeta ku Almanya meselen hikûmeta Almanya perlemanê dibê em li wê dê bisekinin. Dibê ku ew dengê me wê dê bibîsin ne li cem Banhovê û tiştê dinê jî dibê em lafîtê bi Almanî bi Îngilîzî biketibînin. Dibê em sûretê ana ku ew zarokê birîndar ew jinê birîndar dibê em ew sûretana rakin. Rast. Baş e. Cihê herî baş biborîn bi rastî jî ev tiştekî baş bû Dilava got. Cihê herî baş ji bo xwepêşandanan çi ye kek Mihemed? Bi rastî ev e meselen piraniya divê meselen gelek kes hene niha plan dikin ku xwepêşandanan bikin. Min min got lîsteyek li cem min heye. Cihê herî baş ku der e ji bo Cihê herî baş pîşê belediyayê, Rathaus. Ew tevî ew tevî giring e. Gava tu bajarê mezin bê Rathaus menek wê heye, giranbînek wê heye û gava tu digînê û derê hemû yanî qenatên Almanî dizanin ku tiştek wê derê heye. Ji ber vê yekê destpêkê diçin wê derê ku bizanibin çi ye. Berî bizanin ku. Rathaus yanî beledî ji bo kesên ku. Belê. Şaredarî. Ne tenê şaredarî, ne tenê li Almanya, li hemû welatên Ewropa beledî şaredarî gelekî girîng e. Ku derê demokratî heye, ku derê demokratî heye û derê beledî bi quwet, bi hêz. Biryarin, biryarin mezin dest wa de ye. Ew tiştek gelekî girîng hat gotin. Yanî heta al jî ne lazim in ji me re ne gerek in. Tiştek tenê ziman, ziman û ne tişt ne pir bê me bi xwe li Amedê dît. Meşê Amedê. Tiştek tenê hatibû nivîsandin. Ew tiştekî baş bû. Ji ber ku em fokus dixwazin, em fokus dixwazin ser tiştekî tenê. Çi niha ji me re lazim e? Ev tişt, ev tişt, ev tişt. We nas kir çawa? Ji ber ku Almanek ji xwe wê devetê bes renga dibînê. Alid me hemû reng tê de hene. Fe Dîplomasî ez te kak Akif min xwest ez mesele te behsa dîplomasî Berî ku em biçin cem Akif çunkî em dixwazin bi Kak Akif bi dawî be 100%. Lê Kak Zekeriya li vir e. Kak Zekeriya wekî min Soranî dizane. Ez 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 Soranî me lê Kurmancî hinekî dizanim. Ew jî Soranî ew pir baş e. Li ku fêr bûye Zekeriya? Niha li Silêmaniyê bûye. Erê. Gelek kes hene li parçeyên din yên Kurdistanê Kurd diasporanî li min pirsîne em çi bikin. Û mirov nizane çi bêje yanî çi bikin. Tu bi Soranî bêje wan, niha ew te dibîstin, bi Soranî bêje wan ew çi bikin bo bo Rojava û bo Kurdê Helebê. Ya hemû hemû ew kesên li Ewropa dijîn ebê li ser sosyal medya bizanibin li çi li çi şûnek xwepêşandan heye ew jî beşdar bibin ew jî tevlî bibin ew jî derkevin dengî xwe yan bigînin cîhan zext yan bikin li çi şûnek bin gelek xelkî ê me heye xelkî Silêmanî li Swêd Ema 30 sal e li Swêd e. Ewana li muesesatî dewletî Swêd de ciyan heye, cîgeyan heye. Ez etwanin li gel siyasetî Swêd dan û standin bikin, etwanin tesîr bikin. Ev ê dengî xwe yan bigînin bigînin muesesatî dewlet ew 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 cîgey li lê ne. Duwaya we ew ê Ez ê vegerim kurmancî ez de. Soraniya te têr nekir ku. Ne ne ez ê mesela mesela din ew bikim. Tiştekî gelek girîng e li ser sosyal medya ev qaîme werê parvekirin li ku derê hilbijartin hene. Çunkî îro ez li cem li cem Ronahî Faw jî dişixulim li Bochumê. Îro sê kesan telîfonî min kir, dibêje em daketine Bochum, me dîtiye li ser sosyal medya xwepêşandan heye lê tune ye, em çi bikin? Ez ji wan re dibêjim duh bû, min ji wan re got duh bû lê îro hûn dikarin biçin cihekî din, ez ê ji wan re bêjim, min ji wan re got lê ev Asan, asankariyek e bi riya sosyal medya. Koordînasyonek tune yanî koordînasyonek tune. Gerek e çêbibe belê. Divê koordînasyonek hebe ne? Vêca bibêje muxtarê muxtarê diaspora çima nîne? Bi rastî koordînasyon tune binêre her kes li cem xwe de reqemekê datîne, tarîxekê datîne, kes haye kesî ji kesî tune. Telefonî me dikin dibêjin ka li ku derê xwepêşandan heye. Ez tiştekî bêjim, yek beriya her tiştî ku heger mirov xwepêşandana bike û mirov bixwazibe bigihe armanc na yanî. Xwepêşandana herî esasî ew e ku mirov bangê li Trump bike. Serokê Amerîka Donald Trump bike. Çimkî tenê dikare ku deqa xwe de saniya xwe de bisekinîne. Ji bo wê yekê madem wisa ye, berê derê sefaretên Amerîka xwepêşandanên medenî, sivîl, bang kirin ku alîkar bin. Ev yek. Yê di duwê, belediye gelek baş in lê belê parlamento ne yê ku tesîrên xwe hene. Çimkî parlamento dikarin ne hesab ji hikûmeta xwe bixwazin. Ne dikarin ji hikûmeta xwe re bêjin vê bike, vê bike, vê bike yan jî pirsa bidine hikûmetê. Lê li her bajarekî parlamentoyek tune. Parlamentoyê bajara hene, mirov pêşiya parlamentoyê bajara bikine û însanê şexs ew parlamenter parlamenterê me ne. Yanî me bijartine ew parlamenter ji bo wê em di diasporayê de ne, em em li diasporayê ne lê ema ez weke însanekê ez hemwelatiyê Elmanya me. Ji bo wê ew parlamenterê hatî hilbijartin mafê min heye ku ez ji wî bixwazim bime dilê min her roj neşike. Ez ê bara bikaribim razim ez kabosa nebînim me tiştê ku li welatê min dibine. Ev nuqteyek. Nuqta dîtir ya ez dixwazime bêjime yanî koordînasyon debe heger miletekî dîtir çêbe wê çi bikin? Ya li deverekê diçe be çima lê koordînasyon mesela li deverekê li welatekê çêdibe lê li cem me kurdan çênabe. Berî her tiştî divê komelên me, divê dezgehên me bihatana cem hev. Bihatana cem hev bigotana em ê hemû bi hev re vê pêvajoyê de bi hev re xebatê bikin. Em cuda cuda nekin. Ji bo wê yekê vê komelê hema serî polîs nede, ev komel serî polîs nede, ev dezgeh serî polîsa nede. Wisa Nayê, tu nikarî, mirov nikare kontrol bike. Lê mesela hemû dezgehên me, partiyên me, dezgehên me bihatana cem hevdu civînek jê re lazim bû. Tenê civînek jê re lazim bû. Mirov di wê civînê de li hevdu dikir, mirov koordînatorek digirt, mirov digote bila ev koordînatorê me be, berpirsyarê vê pêvajoya henê be, çalakiyên ev komîtekê em ê wisa jî çêkin bila pênc kes van komîta me, ev komîta henê dikare Pîlanan deyne ji hemû deveran re, hemû devera bi hev re hereket dikirin. Û mirov ha jî hebe jî, car carna yê piçûk gelek zerarê jî didine mirov. Yê mezin xweştir in yanî mirov li sê çar roj ferq hebe. Mesela duh munaqeşeke me ya wisa çêdibû. Min digote bila piştî heftiyekê dîtir em dest pê bikine, kekê dilbixwîn wana hevalên digotin kêr ser stukra me ye gerek em zû hereket bikine. Ew rast e, mirov zû hereket dike, dema xwe de deqa xwe de hereket dike lê ez. Mesela biz be fikirîm biraderê li pişt e gumlekê spî lê kurê Rêzan Şêxmûs e duh bi bi rêya wî na ewî serî li polîsa daye wî îzin girtiye ji bo roja yekşembê. Rast e me îro got qey sekinî lewma ne em lêborîna xwe dixwazin me şûnde gam avite lê ema me ecele me kirine lê ema heger ez dibêjim ez îro jî dîsa nê fikirîm hevalê xwe re me da standin me gote em Gerek demeke kin de yanî burkî belkî heftiyek belkî heftiyek ji me re lazim e. Ev qetlîam çêdibe lê ema sibîn çi xuya ye ku kî dizane ku li Qamişlo çênabe, ku li Dêrikê çênabe, ku li Tirvespiyê û Serê Kaniyê çênabe, Kobanê çênabe. Dîsanê mumkin e bi serê me li her derî were. Ji bo vê yekê xwepêşandanên gelek bi hêz yanî 3000, 40000, 50000, 60000 însan werine cem hev du. Bi rastî bi xwe ne tiştek e yanî hema du roj, sê roj, çar roj a mirov li ser bisekine. Hûn dikarin vî tiştî bikin kek Akif bigorî. Min telefonê kekê. Hûn dikarin vî tiştî bikin weke diaspora. Na na qet ne mesele ye miletê me ji bo vê ne amade ye miletê me hemû digirî. Miletê me di bin daxteke mezin de ye. Ew miletê di bin daxta mezin de yanî fedekariyê tu çi fedekariyê ji vî miletî bixwazî deqa xwe de dike. Ti giraniyê wisa li ser miletê me de nehatine û miletê me ti cara jî ev qas şiyar nemaye nebûye. Ji bo wê yekê îro wextê bihîstin meselen ku hinekî şer hatiye sekinandin dixwazim ez nuqtekê serrast bikim. Ez di nava sosyal medya de tiştên şaş têne kirin dizanî. Meselen min îro ez ez yek gelekî sosyal medya gelek baş dişopînime. Xort û ciwanên me jî gelek baş dişopînim. Ez dizanim me gelek atifî ne, gelek emosyonal in. Ji bo wê reaksiyonên anî, reasyonên hemin. Di wê deqeyê de didine. Meselen reaksiyonê vê sibê min dîtîn ez hinekî li ber ketim. Min xwest el vê dirê hinekî zelal bikime. Meselen yên ereban dizanî dibêjine yên ku artêşa Sûrî ve yan jî wa mîlîsa ve ya Hemzat û Hemşata ve girêdayî ne dibêjine em serketin û Qesed bin ket û Kurd bin ketin û van tişta dibêjine û yê me jî pê têşine di bin vê daxtê de dibînin ku em em bin ketin. Em bin ketin. Yanî gelek însanê me hinkî mirov wê di serê wan de zelal bike serkeftin çi ye û binketin çi ye. Yanî mumkin e ku yek xwe hikûmet bibîne bi tankan topan tavêje li ser du taxên welatê xwe. Yanî bi tank û topan tavêje li ser pêşeroja welatê xwe û vêna serkeftin hesab dike. Yê ku vê serkeftin hesab bike gerek nexweş be. Seda sed gerek nexweş be û gerek biçe nexweşxana dîna. Yanî ez pêşeroja vî welatê henê bi hev re jiyan, bi pêkvejiyanê bomba dikim. Ez aşîtiyê bomba dikim. Ez aramiyê bomba dikim û ez serxweş dikevim me dibêje em ez serketim. Li hember çi serketî? Yê me jî. Kurd gerek tu cara qebûl nekine ku em bijin em bin ketin. Em kengî bin dikevin? Gava îrada me bişke em bin ketin. Gava rûmeta me bin pê bibe em wê demê bin ketin. Ne îrada me bin pê bûye, ne rûmeta me şikestiye, ne tiştek bi serê me hatiye û em li vê dirê hinekî miletek yanî em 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 koçber bûne ne. Em ji dîrokê koçber nebûne. Em ji taxekê koçber bûne. Ya dîtir jî divê em bizanibine yanî dîrokê de em gelek cawan gelek deman û di gelek deveran de hinekî hatine tewandin. Hinekî hatine tewandin. Ev di dîroka me de belkî ji dîroka hemû kesî pitir zelal e. Lê ema em nehatine şikandin. Çunkî dem nema bi rastî kak Dilbixwîn. Bo min pir xweş bû me bi hev re bername pêşkêş kir. Bo dozeke giring e, doza Kurdistanê û min berî bername gote we jî. Ez bi xwe soranî me lê kurmanciya min kurmanciya di kak Dilbixwîn e. Yanî min ew şopandiye li televîzyonê berê. Kurmanciya her kesî baş e. Erê lê ya te taybet e. Û paşî em bûne hevkar li Hewlêrê jî em gelek dûr û dirêj bi hev re bûn û gelek kêfxweş bûm bi rastî hûn li vir bûn. Ez dizanim ew ê ku niha li Kurdistanê ne jî dilê wa jî hinekî germ dibe ku dibînin Kurdê diaspora ranezaye û bi rastî jî li ser vê meselê disekinin û li ser kar dikin. Lê germ e destpêke ka em bibînin di rojên bê de çi bibe û em jî weke Rûdaw em ê rûmal bikin ne wekî me kiriye. Û tu jî vedigerî Hewlêrê. Vedigerim Hewlêrê. 14 mehê li Hewlêrê me li stûdyo bultena heft pêşkêş dikim. Rûdaw vê jî bêjim Hêmin, Rûdaw her demê li gel xelkê xwe bûye bi rastî. Çi li Efrînê, çi li Kobanê, Şêx Meqsûd, Zorava, Eşrefiyê. Rûdawê bi her awahî hewl daye bikaribe êşa wan bîne ser ekranê û bigihîne raya giştî. Hevkarê me. Em wiha bûne yanî em tu caran me me xelkê xwe bi tenê nehiştiye û bira xelkê Efrînê çi Efrînê çi Kobanê çi herêma Cizîrê Qamîşlo ku li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê dimînin bira bizanibin êşa wan êşa me ye. Em tu caran we bi tenê nahêlin yanî. Gelek spas. Kêfxweş bûm bi te re. Gelek spas. Spas bo we hemiya ku amade bûn. Spas bo êweş gelek spas bo êweş ke li gel man bûn li mala we. Eme diasporaya em hefteyê bû. Xwezga hefteyê dahatû çîrokî zorî serkewtinî kurdî diaspora man hazir kiribûn bi rastî دوێنێ پرۆگرامەکەمان هەمووی گۆڕی کردمان بەمە خۆزگە هەفتەی داهاتوو بتوانین بەرنامەیەکی ئاسایی پێشکەش کەین بەڵام ئەوەی کە لەسەر ناوچەکەی خۆمان دەیزانین پێدەچێت زوو زوو ناچار بین ئەو جۆرە بەرنامانەش بکەین. زۆر زۆر سپاستان دەکەم لە هەر کوێ بن بێ بەڵا بن. بۆ برنجی زێڕە هەرچی بۆ بکەی بە زیایە ناچێ. هەموو پەڵەیەک مایەی نیگەرانی نییە، خەم مەخۆ، بیسێڵ چارەسەری دەکات. ڕووداوی ئەمڕۆ بە سپۆنسەری زێڕ. بینەرانی ڕووداو سڵاو من نوێنەر فاتح بەخێر بێن بۆ ڕووداوی ئەمڕۆ ئەمڕۆ تەنیا پێنج خولەک دوای تەواوبوونی مۆڵەتەکەی سوپای عەرەبی سووریا بۆ چوونە دەرەوەی خەڵک لە ئەشرەفیە و شێخ مەقسود دەستەی ئۆپراسیۆنەکانی سوپا هەردوو گەڕەکەکەی بۆردومان کرد هەروەها وەکو ناوچەیەکی سەربازی داخراو ناساندی و قەدەغەی هاتوچۆی تەواوەتی ڕاگەیاند. قەدەغەی هاتوچۆکە لە کاژێر شەش و نیو بە کاتی دیمەشق چووە بواری جێبەجێکردنەوە، دەستی پێکردووە تاوەکو کاتێکی نادیار، دیار نییە کەی تەواو بێ. پێشتر سوپای عەرەبی سووریا نەخشەی چەند خاڵێکی بڵاوکردەوە بۆ بە ئامانجگرتن. ئاسایشی حەلەب ڕایگەیاند، یەکێک لەو خاڵانە نەخۆشخانەی خالید فەجرە. ئەوەی سوپا دەیکات تاوانی جەنگە وەک خۆیان دەڵێن. شەڕی سەخت بەردەوامە، هێزە کوردیەکان ڕەتی دەکەنەوە دوو گەڕەکە کوردیەکە چۆڵ بکەن. ژمارەی قوربانیان تاوەکو ئێستا 21 کوژراو و دەیان بریندارە. نەتەوە یەکگرتووەکان، ئۆچا، هۆشداری دا کە 150 هەزار کەس ئاوارە بوون، چوار نەخۆشخانەش لە کار کەوتوون. نەخۆشخانەکان ئەوانەی کەوا لە کار کەوتوون یەکێکیان نەخۆشخانەی خالید فەجرە لە ئەشرەفیە کە ژمارەیەک بریندارانی شەڕەکەی تێدا چارەسەر دەکرا کرایە ئامانج. لە دیمەنەکاندا کە بۆ ڕووداو نێردراوە ژمارەیەک ژن و منداڵ هانیان بۆ نەخۆشخانەکە هێنابوو وەکو پەناگە بەکاری بێنن بەڵام کرایە ئامانج و دیمەنی بۆردومانکردنی بڵاوبووەوە. ئاگر لە نێو نەخۆشخانەکە بەرز دەبێتەوە. وڵات مەعمۆ پزیشک لە نەخۆشخانەکە تەواوی چیرۆکەکەی بۆ ڕووداو گێڕایەوە و ڕایگەیاند تەنانەت دەرمانیان نییە برینداران چارەسەر بکەن. هەروەها چیرۆکێکی دیکە کوژرانی دوو پزیشکە کە مام و برازان، چیرۆکێکی دیکەی کوشتنی بانقەستی دوو پزیشکە کە مام و برازان لە نێو ئەشرەفیە، عەدنان عوسمان و عەلی عوسمان لە نێو نەخۆشخانەی عوسمان بوون لە ئەشرەفیە، لەوێ مابوونەوە تاکو بیپارێزن. هێزەکانی سووریا بە تانک لە نەخۆشخانەکەیاندا دوێنێ ئێوارە، دواتر چوونە ژوورەوە، بە فیشەک لە سەری مام و برازاکەیاندا و کوشتیانن. محەمەد عوسمان کە برای پزیشکە کوژراوەکەیە لە دەنیمارکەوە قسەی بۆ رووداو کرد دەڵێت، ئەفسەرێک پێی گوتبوون تەنیا چەند پرسیارێکان لێدەکەن و دوای ئەوە ئازاد دەکرێن، بەڵام فیشەکیان بە نێو چاویانەوە ناوە. دەشڵێت شانزە ساڵە براکەم خزمەتی خەڵک دەکات، بە کورد و عەرەبەوە لە حەلەب بە ملیۆنان لیرە هاوکاری خەڵکی کردووە، تەنانەت ئەگەر یەک عەرەبیش گلەیی لە براکەم هەبێ من لە خوێنی براکەم خۆش دەبم. هەروەها بابەتی ئەشکەنجە، ئەم دیمەنانەی کەوا دەیبینن ژمارەیەک گەنجی کوردن کەوتونەتە دەستی سوپای سووریا لە ئەشرەفیە. لە دیمەنەکاندا دیارە گەنجەکان ئەشکەنجە دەدرێن و سوکایەتیان پێدەکرێت. دیاریشە ئەو ئۆتۆمبێلانەی کە ئەو گەنجانەی تێدا گیراون سەر بە یەکەی ئەیوەنی هێزی ئەمنی گشتی سووریایە کە هێزێکی فەرمی حکوومەتە و دوێنێ چوونە نێو ئەشرەفیە. لە پێشهاتێکی دیکەدا یەکێتی ئەوروپا دەبینین کە ئەمڕۆ ئۆرسۆلا ڤۆن دێر لاین وەک لە دیمەنەکان دیارە سەرۆکی کۆمیسیۆنی ئەوروپا چووە دیمەشق لەگەڵ ئەحمەد شەرع کۆبووەوە لەوێشەوە پاکێجێکی گەورەی دارایی بۆ ئاوەدانکردنەوەی سووریا ڕاگەیاند کە بڕەکەی 722 ملیۆن دۆلارە بۆ دوو ساڵی داهاتوو بەڵام هاوکات.